Zanyarên rêzdar, dema we xweş û geş be. Kombûna Zanyarên Azad bi xêrhatina we dike. Ez Rêber Hebûn. Vê însiyatîvê bi rêve dibim. Ji bo dabînkirina hewayeke baş ji zanyarên me re, ji ronakbîran re, ji xwedî projeyan re ta karibin hest bibin bi hatin rêzê ku hinek hene beşek ji wan in û xemên xemekî wan î zanistî heye. Girîngiya vê destpêşxeriyê ji pêdivîya hebûna atmosfereke saxlem û baş ta ku zanyarên me yê Kurd tê de ser bîngeha wê bixebitin. Bêguman wek hûn dizanin bi derbasbûna dîrokê ronakbîran zanyaran her rastî îşkenceyê dihatin ji destê desthilatên xwe, ji destê partiyên xwe bûn tim dibûn xwedîn helwest, tim rêya wan rêya guhertinê bû, rêya çaksaziyê bû, lê pêşiya wan gelek kerem bi derbasbûna deman derdiketin hemî deverên cîhanê. Dema me îro baştir e ji ser zanyaran, ji ber ku sînor di navbera mileta re bûne, sînor ew sînorên hanî teng berî hatina înternetê, berî van şoreşên teknîkî gelek kelem hebûn pêşiya zanyaran nikarîbûn xwe bigihînanda hevdu. Lê her zanyarekî bi rêya wa veguhestina erdnîgarî di navbera cihekî ta cihekî gelek zanyariyên xwe, gelek zanîna xwe werdigirt. Helbet dema mirov cihgeha xwe diguherîne diçe cihek cîgehek din, weke ku pirtûkekî bi dawî dike û dest bi pirtûkekî dike. Ji ber vê girîngiya vê projeyê distîne ji ku pêdivîya ronakbîrên me bi hevgirtinekê heye. Hevgirtinekê sînorên partîperestiyê, sînorên rehî derbas dike. Ta ku zanyar bi wê bi wê bi nebûna wê atmosferê wê pir ziyanê bibînin, wê nikaribin bêtir berhem bidin. Berhemdana ronakbîran, nivîskaran, wêjevanan xwedî karin afirînerî bi bi hev ve hatine girêdan. Dema mirov di nav komek zanist de be, wate kare zêdetir biafirîne, zêdetir berhem berhem bide. Nebûna komeleyên saxlem, nebûna cîgehên saxlem ji ronakbîran cihê wan, karê wan û xebata wan asteng dike. Ji ber her xebatekî mirovê ronakbîr îro pêşkêş dike, pêdiviya xwe bi cîgehek heye, bi komekê weke wî hene, ew jî xebatên wan hene, lê biriyê wa têgihîştinê, biriyê wê komcivînê, biriyê wa rûniştinan bêtir Hest dike ku ew cih cihê meşk û rahênanê ye ji bo wî. Hest dike bi wa pevguhertinin sûdan, pisporiyan di navbera zanyaran hêzeke bo wan. Ji ber ew bi xwe weke komek bi afirandinê digihêjin hevdu. Ew afirandina ji bo avakirina welatan e tim, ji bo avakirina cîgehan e, ji bo avakirina şaristaniyan e, ji kevnê kevn va ta roja îro Ev şaristanî, ev gerdûn, ev pêşveçûn gî bi saya mirovê hişmend e. Lê mirovê desthilatdar her dibû rêgir li pêşiya wî, wî tim dehf dida ku bibe bertek, bibe rewşenbîrê desthilatê di nav di eywanê wî de. Lê beşek mezin em navê wan dikin zanyarên azad, vê yekê ne nepejirandin, rastî îşkenceyê dihatin, rastî sûtandinê hatin. Û ev mînak gelek in di hemû dinyayê de, di nav partiyan de, di nav dewletan de. Bîngeha vê projeyê ji pirtûka min Evîn Hebûne û Hebûn Zanîn e. Min xwest ji 2012 ve vê ramanê li ser bixebitim û pêk bînim û bang bitim bi riyên hevalên min, bi riyên ronakbîran û gelekan dest werde destekê dane min û min karîbû bi riya wan gavin baş bavêjim. Ta roja îro ez spasdar im ji xebatên ji ji dest ji hevgirtinên wan bi min re. Ser vê bîngehê wê xebata me yê bi vî awayî yê zanyarî berdewam bibe. Ez bi xêrhatina zanyarê Kurd Zekeriya Dado dikim. Min ez gelek pey ketim, min got wê tu îro ji me re semînerekê bibêjî. Tu got ez hinek bêhêvî di hundirê di hundirê wî de çêbû. Digot niha ku ez derkevim û biaxivim dibe ku têgihîştin nebe. Dibe ku e diku mebestin min newere têgihîştin. Min cê re got ji vî warî hinekî rehet be. Ez nikarim tam garantiyê bidim te ku wê ev semîner ew armancên te bigihe serî lê divê em hewl bidin. Û îro ez wekî mirovekî weke te lêkolîner û nivîskar ez jî xebatekê dikim belkî ji te cudatir lê divê em li ser li hev xwedî derkevin. Bi nebûna saziyên bi saziyên Kurdayê serbixwe û azad, bi nebûna dewleta Kurdî nayê wateyê divê em bi mala xwe bibin. Destpêşxerî xebat tiştekî yanî ez dixwazim bi riya xwe piştevan bim ji kesen yên dûr jî jî ew jî van destpêşxeriyan bi awayên xwe, bi riyên xwe ew pêşkêş bikin. Ji ber îro saziyên ser ve partiyên siyasî nikarin vê erkê 100% bi cih bînin. Pêdiviya me bi atmosferek azad heye, serbixwe heye. Lewra îro Mamosta Zekeriya Dado spas ez ji spasiya wî dikim ku hat îro ji devereke ji bajarê Bonê hate vir Düsseldorf xêrhatina wî dikim û xêrhatina we jî yeko yek dikim wek wa we wê vexwendinê we pejirand. Bi rastî xebatên takekesî tim zehmetiyên xwe hene ji ber ne xebateke partiyane ye. Partî bi kêm zêde ezmûnek wan dûr dirêj heye bi civan bi civakbûyînê bi xelkê nas dikin. Lê xebatên me yên ê weke destpêşxerî ji ber ku nû hatiye sazkirin û ji ber ku van va reweşta hîn bi nehatiye bi cih anîn di nav civaka me yê Kurdî çi li welêt û çi li diaspora. Demek dixwaze heta em karibin pergalekî gelerî ava bikin ta ku her zanyarek bê rojekê semînera xwe bibêje, semînera xwe bêje ku xelkek dûr wî hebe û nehese ku bi tenê. Ji ber wê dîsa jî ez bi xêrhatina we dikim, em hemû hevdu temam dikin. Em ê rûniştina xwe bi rengekî gelekî xwezayî birêva bibin, bê bê wisa qalib, bê reweşt. Em ê ez ê rê bidim mamosta Zekeriya Dado ji xelkê Efrînê, Rojavayê Kurdistanê ye, lêkolîner e. Hîn ti pirtûkên xwe çap nekirine lê xebata wî di ser sosyal medya û li ser peyvgehên civak civakî de gelek in. Zekeriya bi dil kek Zekeriya bi dilnizmbûnê xwe navdar e. Bi bi karê xwe yî bêdeng navdar e. Ji ber zanyar du cûre ne. Cûreyek jê hez dikin wisa bêtir bêne xuyakirin, berzkirin û cûreyek hene bêdeng dixebitin. Û ew cûreyê bêdeng xwe nabînin di nav di nav hengemeyê de, di nav qelebalixiyê de wê karibin berhem bidin. Divê xwe di cihekî sakin de bihêlin ta ku bêtir berhem bidin. Ez ê derfetê bidim mamosta bira ew bêtir biaxivin. Gelek spas, gelek spas kekê Rêber. Rastî ez jî gelek kêfxweş im ku te vê daweta em vexwendin vê komcivînê ji bo babetek li ser Îbrahîmî û kêşa Kurd yan jî doza Kurd. Bi rastî ez jî we ji mêj de dişopînim karekî gelek giranbiha dikin û ez jî gelek kêfxweş im ku li gel we alîkar bim ku em carina bi rastî rewşa me Kurda bi gelemperî bi hewcet zanyare ye ku hûn jî kombûna zanyarên azad hûn jî bi demek dirêj hûn kar dikin û berhemê di we hene û em jî kêfxweş in îro em mana li hevde civiyane ku em li ser rewşa Rojhilata Navîn û ev programê nû tê Rojhilata Navîn li ser wê biaxivin. Bi rastî te dît diha te dawetî min kir min got du tişt hene. Yek jî ino van programa ê ku em li ser biaxivin di nav civaka me de nû ye. Yanî bernamejkî nû ye. Belkî li ser sosyal medya, li ser nûçeyên ezmanî, qenatên ezmanî carina wê peyva derbas dibe. Lê heta niha di nav civaka siyasî de, di nav civaka çand û hunerê bi rastî hîn nehatiye aşkerekirin çi ye ew programa. Lewra jî min got ez ê kêfxweş bim ge em karibin vê meseleyê bi naskirin bidin. Ji ber ku xista ku me jî tê de heye, ew kî me jî tê de heye di vê programê de. Lewra jî em got em vê civînê çêbikin ji bo terwîc kin ji wê programê re ku carina siyasetmedar guhê xwe pê dinê ku eva xala girîng e ji ber ku niha î orta xwe hatiye rewşa praktîk. Berê teorî dîno bî, niha î praktîk tenfîz dikin. Ew jî serkêşê wê programê bi rê ve dibê Netanyahu û Trump e. Yanî Trump xwe kurişê me kevin e, hevno jî fursen li me vedine, hevno jî niha î dest pê dikin, î programê oşkere dikin. Berî vê sefîrê Emerîkî li Tel Avîvê bi nav kir, got Îsraîlê mezin em çêdikin û yekser Ereba û Siûdiyê û welatên din ji Amerîka lêborîn xwestin ku sefîrê Amerîka çima vê gotina kiriye. Ev gotina gotinek mezin e li ser hesabê welatê Rojhilata Navîn e. Çawa Îsraîlê mezin, Îsraîlê mezin di Tewratê de di Ehdê Ehdê Kevn de heye ku ji ava Nîl heta ava Ferêt e yanê ji yan ji Ferêt heta Nîl e di navberê herd av heşîniyê de ye û merûf e jî ino Îsraîl ti sînora çênake heta naka yanê sînorê xwe tehdîd nekiriye ji ber ku her demê wextekê kêşeyê xwe hene, dixwaze vê kêşeno bi sere bike. Lewra jî Erdogan berî vê di gotina xwe de got em zanibin ku sînorê Îsraîl digîne Anadolê lê nagîne Anadolê. Wî jî hevgotina berî vê kir. Lewra jî va programo di nav gotinên siyasî re derbas dibin lê bes bi rastî ne her kes kanê Wata wê bi programên meselen bi bîr û baweriyê ve girêdê, bi siyasetê ve girêdê, bi bi rewşa aborî ve girêdê, bi iqtisad ve. Ez ê werim li ser programê biaxivim, bi xwe program xwe çi ye? Navê programê El Îbrahîmî we El Mesel El Kurdî ye. Yanî doza Îbrahîmî û mesela Kurd. Em ê çawa kono bi hevdu re girêdin. Gerek em Îbrahîmî zelal bikin û şkere bikin. Paşê em ê sekin em kê çawa kono bi Kurda ve girêdin. Vo programo Camiet Harvard, camiak Emrîkî ye, lê berî 2022 2020 berê zanîngehên din pêdeng kirine lê cam û zanîngeha Harvard tebenî kir hev programo. Aşkere tebenî kir û gerek e em kêşa Rojhilata Navîn bi kalkê me Îbram Xelîl hel bikin. Îbram Xelîl heta ku em nizanin ew mirovek e, xwedak e, şexsek e, benî adamek e lê programek e. Heta ku ê ku di tarîxê de ji me re hewl dane Dibêjin kurkê Yaqûb e, kurkê Îshaq e, kurkê Îsmaîl e, bavê wan e û pê re du jî ew derketin, şax derketin. Şaxê Ereba ku ji Hacerê pîrek wî hebû navê xwe Hacer jê damara Mihemed hatiye û ew jî xizmetciyek li ber destê Sara ji ber ku Sara dayika pîreka mezin e bi emir û wê jî piştî 80 salî wê jî Îshaq anî. Û Xwedê jî programek ew Xwedê jî xwestekek ji Îbrahîm Xelîl xwest, got, Çi li ber dilî te nozlî ye, ez dixwazim îno ki melek tu ji min hez dikî tu hez nakî, bi qurban ke. Yanî çêrok bi vê rengî gihîşt me. Û li tolê jî Îbrahîm Xelîl çû bi kurê xwe Îsmaîl re got, Kurê min ji du pîreka Xwedê tu dayî min. Û Xwedê jî dibê, Çi li ber dilî te nozlî heye tu kê bi qurban kê. Mogul xanim xêrî çi tiştî tune kurêkî bi tene ye onca xwe te bi qurban kir. Du hingê do dibê ino Xwedê beranek jê re şandiye û Îsmaîl re jî gotiye ez ê ekê te bi qurban Îsmaîl jî gotiye qirtikê min ê hava û kêrê te hava kêrê bi destê qirtikê min de. Taban hevo bi xwe şîfre ye. Ev programo bi xwe wek çîrok ji me re hatî gotin lê bi xwe şîfre ye, kilît e, mifte ye û ew mifte bi siyasetê ve girêdayî ye bi Bi programekî siyasî nokot Rojhilata Navîn de girêdayî ye. Bi carekê di nav gotinê xwe re ez û kekê Rêber min got carina ez ê vê programê ez ê ser biaxivim lê ev pir bi kûranê bî çi de nibirim ji ber ku hinek hene naxwazin va tişt naşkere bibin. Ji ber ku aşkere bibe programî hinek ku li erdê dikeve. Ew programê wan çêkirine li erdê dikeve ew no jî noko hêdî hêdî yanê î aşkere dikin. Derk aşkere nakin. Çikî ku aşkere bibe hinekê wê programê xirab bikin. Niha muhawele heye xirab bikin. Meselen ê ku dixwazin vê programê xira bikin meselen gotina Trump dibê Hedara Farisiyê em kê xira bikin. Şaristaniya Faris em kê xira bikin. Ev gotinek giran e. Ev gotinek we wê ê kê li Îbrahîm Xelîl xist? Nemrûd lê xist. Nemrûd kî ye? Agir e. Agir çi ye? Atom e. Qumbilê newewiyê ye. Agir e. Agir çi dike? Agir avê kî agirê kî agirê agirê ditemirînê? Kûnî berden we selamen ala Îbrahîm el-Xelîl. Av e. Wê ava ye. Ava çi ye? Sedda Gap e. Sedda Bendava Bendava Gapê a Escûbiyê ye. Belê. Û ava Nûh e. Û ava Nebî Yûsêf e ku hişk beriyotî Misrê. Malê xwe pê dil kur dike û got Nebî Yûsêf kirin serîncê avê. Malê xwe pê dil kur derê dayê bi xwedawendî cûyîno kî navê xwe av e, Yahwa ye, awa. Ew çi ye? Îlah el-emtar wel-aasîr. Nûh bi çi çû? Zemanekî nû çi ser berot? Zemanê nû. Bi lehiyê çû. Bi lehiyê çû. Ev gişt av di meselê de heye. Ê me çi bikin berî vê serokê Pizîşkan Reîsê Îranê got çi? Got Tehran kê bifetisê. Em çi bikin? Kî me kî kê me tî bikê? Û gerek em 10 milyon însan ji ber Tehranê bibin ber ava bendava dengiza ewê a Xelîc li wê derê. Wevê di vir de tiştek heye niha programî Îbrahîmî çi ye? Bi xwe divê es-seytara ala al-turuq al-berriye wal-bahriye. Yani kontrolkirina rêya bejî û deryayî. Bejî û deryayî. Niha û çi dikir? Niha nêlin Rûs destê xwe dînî ser Odessa. Ber ku behro behro reş 10 dewlet Efrîqî ke wê nêdiro bimirin. Genim gerek bilor, gerek di behro reş re derbaz bibe û di Bosforê re derbaz bibe. Erdogan çi dike? Erdogan kanalekî nû alternatîf dîtine. Ew kanala Bosfor peymanê wê bi 100 salî bi Îngilîzê re îmze kirine. Hev programa ne ji xwe ser İbrahim vatî girêda. Yani İbrahim bi xwe siyaset e. Tune ew şexs o. Eger İbrahim tune be, hel yetelo pirs bibe. Musa heye? Musa çi ye? Musa çekirin avê. Û sergûnê Ekedî jî çekirin avê. Û avê ro jî kirin ewkê qufikê û poşê xotîno Feronî kir ewkê û mezin kirin û ala soz Feronî di avê de fetisî. Ava sûr. Behr el-Ahmer. Ewe burada jî av heye. Tu hunermend e, kilomê helbecî güzel. Demê xotîn ji ewê hez dikê. Wî ji xotînê hez dikê helbecî güzel nekirin to bîtê û çekê çê behrê. Kê wekir? Ê cûrî wekir. Bi avê hat. Di deng di dengbêjî di me de, di strane di me de cûrî û av heye. Xwedawendê avê ye. Lewra jî hev programû ji zanîngeha Harvard derke Harvard derketî Trump dibê çi? Dewlê li Amerîka û dewlê sathî li Amerîka bi şerê hev dikin. Trump dibê ez kê vê cameyê va zanîngeha Harvard ez kê ekê bigirim ji min re çêroka hewa didê. Trump zanê ne çêroka hewa didê. Zanîngeh programek dînoyî ye. Lewra jî Trump Trumpê silev demo şerê Harvard kir robî jê re çi kirin? Epstein derxistin. Ew cezîre derxistin. Cezîrê jî li avê ye. Wê cezîre derxistin robî Trump xwe tev da gotin ojitin ku derê ê şerê Îranê bike. Trump kî nehat. Lewra jî heger her derê guhdarî wan nake jê re filmekî çê dikin. Niha dibên yani bi xwe di mesela cûyo de taban haxamid wana şêxid wana mezin zonin dîrokî me beşerî ser erdê xwe çi ye yani va va mustalahatı di va mustalahatı di va peyvid di pêxember û peyvid di siyasetê hewna bi şêxid xwe dişêwirin. Cûyî bi şêxid xwe dişêwirin, kehanit xwe dişêwirin. Wana yebdû sirrek. Dunyê do hey wê strên no no dibime. Xê no dime. Dibê heto ge em hezor solî tekîd nekin, di namkêl dinê hezor solî hukum kin. Çunkî Ehmed Yasîn, Şêx Yasîn gotî 80 solî gerek hevno di Tewratê von de hes 80 solî welatê xwe çêdikin, heykelî silmîn çêdikin, sirgûn dibin. Yani ya Roma tê lê dixê, ya Alman tê lê dixê, ya Lewma jî niha Netanyahu gerek e negîne 80, çar sal mane xilas dibe. Gerek Îsraîl şer helekî dînê. Lewma jî Lindsey Graham li Amerîka daxê got çend daxê muxabere ber çêkirin got şerî me şerî hebûn û tinebînê ye. Em hesabî hezar salî dikin. Niko sedsolê ke em ke Kurd em sedsolî mehrûm kirin ji keyankî siyasî heva programekî sedsolî bû. Niha êkî te mehrûm bikin ji hezar salî. Eva berdibin çi? Şerî Hermegedon ku hazir dikin. Sufyanî û Mehdî li gerek li hember hev dibin. Ku ên Mehdî hazir bikin, êk ji xwe di sirgûnê de xwe ew xwe di dernexwe de xwe beşwertî esas hewa derê yekî şiî. Wî Şomî jî Ehmed Şer'e Sufyanî gerek hevno li hev dixin. Şerî Hermegedon çêbibe. Şerî Hermegedon çi ye? Şerî berdibin yewm el qiyamê. Piştî şerî yewm el qiyamê û me cew el beşerî gerek beşerî birçî bikin. Manî wo ewê ewer decel wê Elon Musk bi nov dikê no gerek hewo derkeve ji ku derkeve divê ki gerek hinek jî divê Yahûd li Îsraîlê jî hinek divê Wadî Wadî Milûk li ewê li Misrê. Û loma jî Doktor Wesîm Sîsî dibê çi? Dibê ez newîrim biaxivim, dibê çend sozê din ekê bi xwe derekevim. Alan Alan Mustafa ji ber dike. Hemû giyê Leyla Rezatî salo pere didinê muxabaratê di bin pişt perda de. Loma jî Elon Musk no çi jê re çi hazir kirine ew bi xwe yekî bi ewerde jê re yanî bi xwe re eleqe dike. Elon Musk dibê şerîha kêmiyê dibêjî xwe kin. Merî kuîr novî dê bibînê, merî novî sê bibîsê û û zokirê zarok zarok nehewcerin zangehe xwendin dervekê yekser digirê wî û dibê ez konim bê bê bêlim ku çavê we jî eşya teht hemra bibînê. Îzen doxê ke eşya teht hemra tu bibînê yanî tu çûyî motora te dî îstîn sên tên xiyon der û tu tiştê xiyon we bê dikê kesin din bibînê kesin din hene me re jiyan dikin Elon Musk yekî wê yekî wê çavê me bi pêş xê. Tayeb Elon Musk yekî va ilmî bi me dê. Ez ê tiştekî ji te re bêjim. Elon Musk dema dawî gotibû em em ê piştî 100 sale pêşî em ê bigihêne astekê ku tiştên bi hişê wî însanî em karin veguhêzin robotan ku ew va va jî garantî dide ku însan gelek sal jiyan bike. Yanî em bêjin weke mînak tu em bêjin ez ê hemî tiştên te tiştên programên te yê serê te de hemî karin veguhêzinin aletekê robotê. Ku tu te çû jiyana te piştî emrekî dirêj tu jiyan çûyî ji dest dayî tu çûyî ew ê tiştên ku ji te re kirine xistina wa robotana bişuxulin weke ku tu bî. Weke tu hîn li Misxak ji te. Elon Elon Musk behsa vê yekê dike dibêje ku 100 sal din dibe ku em karibin tiştekî wisa bikin. Mamoste hewa xwe edî yekemîn yê trilyonê dolarê xwe heye. Hewa niha em dikê bi hewcet wî bibin. Hewa kê bifuşê me. Niha em meselen ChatGPT ew tiştê de ChatGPT, ChatGPT ev ne tiştê belaş didin me wextekê yê pere wê. Wê wêngî nazariyet milyon zehebî derdikeve. Ino milyar zehebî. Ino milyarek benî adem tomarê wan cînetin wan bê xwedê ve girêdayîne. Nêxweşxaneyê jor de. Wê didin jî hemû di Tewratê de ciyûm in e. Ciyûm yanî heywanat in e. Yani hewno eqlî wan û wano ku di vir de niho îstixbaratî de Amerîkî çi digerin li aşlebînî xwînê kevin digerin. Xwîno ku ji jor de hatiye esas Edem û Hewa xelq kirine. Taban Edem û Hewa ne we mesela koka Anunnakî ne koka ji Somerî ne ji yer de jor de hatine bi dêrî însên. Lewro jî mezinê di me di pîşiyê me do mesela bi rêkî jino me jinê xwe nodin her kesî. Xêr e mesela du xotîn do ne fer'ono. Me nefertîtî wano doyê. Çimo heta got Trosov me re bûyî em zûzû keçê xwe nodin her miletkî de. Heva verdin oşlebûnê yanî îstînsax nazarî til wîrasê. Yanî ino tu ji miletkî din boştir e. Eva jî tevî Alman û berî vê çêkir û tişta çêkirin Alman û Naziya derdixistin. Yani ew tişta qebûl nekirin. Lewra jî meselê meselen İsmail Pîşek jî dibê Kurdistan mustemera dewlî ye. Yani internasyonel kolonyal e. Çima we dibê? Dixê we kirin wî 10 sal kirin hepsê. Ji ber ku wî got Kerkûk tenê em seke em di warê aborî tenê kolonyalizm e. Yani em hatin istimar kirin. Lê wî bala xwe nedê ku em di warê mêjî de jî hatin istimar kirin. Yani Kurdistan ne bes jeopolitik çûye yan jî aborî çûye. Ya Kerkûkê ji dest me digirin û didin me, didin dest me digirin. Mêjî me tev dihatî em birî û naxwazin pêxemberekî te hebe, naxwazin kitabekî te muqedes hebe û naxwazin zim ebcedî te, alfabetî te hebe. Ev ne ji xwe ser e. Balê xwe xede demê li Kurdistan Mîsbîl û Koksî û Lawrence li Qahîra seferî Brîtanya rûniştine bi Melik Faysal anîne û Padişahê Kurdistanê Melik Mehmûd Hefîd şandine hindê, sirgûn kirine û yekî din honîne. Çima ku belafergehê Brîtanî bi xawazê berî Saddam Husên li me xistine. Çima? Ji ber ku tu nabê welatî te hebe. Yani bi zanebûn tu mehrûm ji welatekî kerekî siyasî. Ne ji xwe ser e. Kemalizm bi İngilîza peymanekê de. Kemalizm û Cewahirlal Nehru û Lîlîn peyê wan bûn. Lîlîn demek ji vir şandine beng rayê xil Almanî pere donî û şandine. Wêngî hewir li wê derê Oktober çêbike. Atatürk gerek li Tirkiye tişkana çêbike, Cewahirlal Nehru gerek li Hindê tişkî bike. Ew ne destê Brîtanya tê de ne, destê wan tê de ne. Ew peyê wan ne. İzan doxê ke tu mehrûm ji kerekî siyasî, tu ne ji xwe ser mehrûm e. Hinek eyar dikin, plan dikin û te jê mehrûm dikin. No vê programî İbrahîmî sê şox xane. Şoxê wê yekê ino esas İbrahim Xelîl ji Kurd dînî ye, yani Babel Vatikan çû Enkawa û çû Orê, Oro Bexdadê û ji wê derê yani Babel Vatikan terwîş kir ji nazarî ino hemû pêxember ino ala esas zarokî İbrahim Xelîl ne. Şoxê aborî ino ala esas gerek iqtisadî aborî dînî gerek dest wan dabe. û gerek gerek Rojhilata Navîn dilê wê programê di dîniyê de be. Dil. Yani niha ji ber ku Tariq el Herîr ê Hindê û Sînê heye, rêkê rêya rêya Herîrê, gerek ji ber ku niha Ewropa û gerek yani erd du qutb xwe hene. Wê qutb niha gerek bazirganî di navberê çêbe. Yekê Kurd derbas bê, yekê Kurdistanê Rojhilata Navîn de derbas bê. Vana berî vê bi 100 salî doxê İsraîl çêkirin ji bo vê programê çêkirin. Û niha berî vê 2022 min leqê şeşê Partî Kurdistan Demokratî Kurdistan min muhadara li ser Zoomê da li ser vê programê bida. Bes min got yani em gerek ji navko de hesabê xwe bikin di Kurdistanê de memeratê çêbibin derbaskirinê derba çêbibin. û eynî gotinû me ji wêngî jî bi rastî şêwirmendekî kek Mesûd hebû henekê xwe bi me kirin. Çimkî min pir li ser İbrahim Xelîl deng kir wî jî nizanî İbrahim Xelîl çi û niha kek Zekeriya İbrahim Xelîlkî me heye yani memer İbrahim Xelîl derbaskerek heye di navbera me û Tirko de em 20 milyar dolar ji Tirko dibin. İbrahim Xelîlê min 20 milyarî didê min. İbrahim Xelîlê te kê çi bi te dê? Wela mamoste ez niha 2022 yani ez nizanim wê sibe de çi bedê. Bes ez zanim derbasgehê nû çêbibin. Û eyn jî niha Îran û Tirkiye tê fetisandin û hemû derbasgeh tên girtin hinek nû vedibin. Ê Nisêbînê vedibê, Tilafer vedibê, Pamuk vedibê. Ev ne ji biryara hikûmeta Erdogan weka Na ji Erdogan mestir e. Ji Erdogan mestir e. Erdogan alternatîvê herdem diqedimînê. Programê diqedimînê lê mesele ji wan mestir e. Rûniştina Kak Nêçîrvan û Ehmed Şerek çûne li Alanya civînek dopê berî vê çend ma hew programo dixwazin niha li heştê mê jî ew NATO heye. Hev programo giyek bes bo programo kê dînone Merkez Davos Klaus Schwab Reis Munteda İqtisadi li Swîsre çêkiriye. Program mezin e. Program êkê ne bes memeratê di iqtisadî û memeratê di yani aborî derbasgeh weke memera Davut Tanrıvada terh kirin ya M4 û M5 ya tirênê ser yekê werin Rojhilata Navîn. Û niha Rûsa çû Babel Panama jî girt li Kuba nehişt Emrilzonê Rûs Alexander Dugin şêwirmendê Putîn e. Ew xetertirîn li ser vê programê ye. Loma keça wî kuştin. Alexander Dugin ku tu derî miyoqî wî digire. Ji ber ku hew û Putîn vê programê li erdê dixin. Hew no dixwazin dinya bi tunokî rengkî din bibe. Bes hinek din hene dixwazin dinya bi rengkî din bibe. Jê wê rengo çi ye? Nuka ez ê kurdo vê jî girêdim. Wo rengo vê civoko mîm. Civoko mîm yên civokê o mislîyan. Ha gerek e civokê sisî hebe. Hewno dixwazin bi dêrî însên a jin û mêr bikin yek ji ber ku bopîrê me yek bû elesas. Carna programên Hewa ji AfD Carna programên AfD hene rexne dike hikûmeta Almanyê eno dibe hûn tiştine hermonatan dixine nav zarokan wana dixwazin ne civakên me yekin yan ne yekin. Parlemanê Ewropa xorina me gewriye. Xorinê derman derman nav xorinê me kir zor û zêçê me jî bi wê rengî derkevin. Yanî programek di dinyê de heye yekê me di programekî matrix e. Matrix çawa ye? Yanî gerek e rewşa me em ji mesela ji civaka îqtaî û rîfî çandî em derbazî bircuwaziya bûn em derbazî şaristaniya a Samuel Huntington me ba'd el hedara Foucault me piştî şaristaniyê. Tayê piştî şaristaniyê çi we? Êkê me di programekî re derbas kirin ino em gerek e ortak di bu'dikî têkevin bu'dikî din. Yanî dimizyon. Kê ji dimizyonikî têkevin dimizyonikî din. Lewra jî di bala xwe de pir pîrek û malbat xira dibin. Dibên ji ber ku malbat yanî famîlê fîrma gelek kevn in. Gerek xira bibe, gerek prîvat her yek jiyana xwe bi tenê bihêşê. Lewra jî pir mal demê xira dibin. Yugendamt û dewlet xwe hesa xwe nake. Jin û mêr hev diberdin diçin berdin. Çawa malek xira dibe, zarok li ortawan de dibin xira. Ne xem e. Programekî mezin ne bes kurd kurd mustehdef ne. Dinya gî mustehdef e. Lewra jî em xistê me tê de çi ye? Niha şerê yekemîn Seferbirlikê Qadî Mihemed û Şêx Seîd û wano nizanîn ino Îngilîz û Fransa yekê mirovê nexweş Osmanli yekê bişkînin yekê laşê wê parçe bikin. Çi qusur şoreşvanên me ê sofî çûn şerê Îngilîz û Fransa kirin. Îngilîz û çi alternatîf dîno? Çû li hember sofiyê Wehabî û Îxwan Muslimîn çêkir. Hesen Benna ê Misrî, Elî Serkirawî, bavkê pîrekê George Bush, wî bi Hesen Benna Îxwan Muslimîn Misrê çêkirin û berî wê jî Brîtanya ji Mihemed Ebdulwehebê Siûdiyê çêkirin. Siûdiyê û Misrê heta niha di bin baskê Îngilîzo de ye. Li hember kê? Li hember sofiyê Kurdo. Lewra ji hewna mer dibin çi dibin der ser tirbo ji milyara li mêrikê de hewke bêbextî û kitabê dibin Teymîmê hemû hemû tezwîr kirin Yûsif Zîdan wê nivîskarî Misrî dibê Ibn Teymî mirovkî rind e pir baş e bes Brîtanya bi kitabê wî Fitnel Kubra pê tezwîr kirin. Bes dev avêtek bi dijwarî dev avêta Selahedîn got mirovekî ne baş e. Erê ez ê noşta rew çend sedem çi ye. Selahedîn Eyûbî hew jî programê wî navê Selcûqî û memleketî Cuhî û Xezer. Li ewê hebû li li Rûsya li Ukrayna nefs civê no jî Ukrayna. Nav kêşeyê Ukrayna û kêşeyê Sûrî û Filistînê û kêşeyê Kurda bû bevdi bo girî ye. Ev kêşe û kevin e. Dewlet û Selcûqî demê bi Selahedîn Eyyûbî û Nûredîn Zîkî çêkirin ev şexsî yo. Heta no ku programê Selahedîn Eyyûbî heta no ku em bizon xêr programekî ne Kurdî ye. Programek hot Tiştên di Rojhilata Navîn de kirin. Elesas cûyî derxistin û pênc dewlet Ewropî li erdê xistin, Fîlîpê Fransî û Richard Qelbel Esed ê Îngilîz. Lê Yûsif Zîdan dibê çi? Dibê mielimê hekîmê Selahedîn Eyyûbî Mûsa bin Meymûn e camîk mezin li Misirê jê re çêkiriye. Yekî cûyî ye. Hekîmê xwe yekî cûyî ye. Loma jî Hesen Sebah weyî li weyî li Heşaşîn bi zorokên me Lîskekê dilîzin navê xwe Sasaniyîn. Zorokê me zor ew lîsko çi ew lîsko xwe Mesûnî xwe girêdayî ye. Programê Mesûnî ji ber ku Hesen Sebah programê wî jî Mesûnî bû. Selahedîn Eyûbî Fursan el Ma'bed Temple Later. Wono çûne ilmî Selahedîn Eyûbî û ilmî Kurdo gidizîne. Wê hingê Leonardo da Vinci û Michael Angelo wono ilm ji kitabê Ibn el Cezrî wê ewel robot robotê yekemîn di dinyê do Ibn el Cezrî xelkî Cezîrî Botan e di methefî Stenbolê do ewî wî hene sîstemî hîdrolîk wî çêkiriye. Ewropa sîstemî hîdrolîk firsen li mebed hev neh kesê ku çûne elesas li zêrê. Li esas li tirba Mesîh bigerin û riya hecacê di Mesîhî û Xirîstiyaniya xaça biparêzin. Bes çûn heykelê Silêmîn dizîn wê sandoqê Ehd el Qedîm û di wê sandoqê de jî dibên ilmek heye ew ilma ji ilmî çêkirinê zêr e. Loma ji malê Rothschild anê li Frankfurt û va malbetê 13 malbetê di esbatê di Îbrahîm Xelîl ino vano destî xwe di nav çêkirinê zêr de heye. Loma ji Wall Street seke Gok li pêşî bengî Wall Street heye, ew gok xwe zêrê mûse di sehrayê de di sîne de wê çêlo cûriyo jê re li mê kiriye. Esas li pê mûse 40 salî hindo bîn û mûse li miletê xwe gerî hat sekirî li ew kê re li mê dikin. Gokî zêr re li mê dikin. Yanê fe wê goyê pêşî Wall Street heye. Ji loma jî di molê Rothschild corekê teban vano ceng pir bi herbê herbê sed sala çêkirine, herbê sala Ewropa çêkirine. Corekî ji ji yekî ji malê Roşê pirs dikin dibê bengê dua û sondoqê dua zêr dizîn hûn ê çi bikin dibê heta madem vê mileto ji vê zêrê li mê dikê em tim herdem xurt in kes bi me nikonê ji ber ku em mirov bi şekil am ji pere û zêro hez dikê ew ji nuqta dafê me noz dikin bi yoqê wê girtin û lû jî programê xwe li ser me tenfîz dikin yani bi rê ve dibin. Loma ji eskî veger bi ser Kurda yanî Kurd xêr Şêx Seîd û Mehmûd Hefûz û Seîdê Newresî nikonîn bi ser neketin Eteturk bi ser ket. Xêr Molo Bedirxanê bi ser neketin Ebdurezaq û Celadet Bedirxana Cem Hocê Lîsko Hocê Lîsko Fransiyar eleqe kir. Molê Bedirxanê ku xwe nêzîkî wan kirin lê yek du dem dewran dan Eteturk nedan Kurda. Dem dewran bi Kurda dan û programek heye Di wir de Winston Churchill bi ew re biçe Melik Feysal. Melik Feysal û Şerîf Husên tedî înqilab li serê Osmanî çêkirin. Mektûbkî jê re çê dibê te sozê împeratorîkê doyî me. Churchill dibê no min sozê împeratorîkê nedoyî te, min sozê memlekokê doyî te. Hev memleko navê xwe ard don, heva donê. Li wê hingê Melik Feysal li ewê dînane li Bexdadê te çi dikin Melik el Iraq. Mîr Abdullah dibê Melikê Şerqê. Şerqê rast e. Wê ew jî ê esasî ê Iraqê ye. Wê kir Mehmûd Hefîd sirgûnî Hindê dikin û wî dikin şûnê, Melek Feysel dikin şûnê li Iraqê. Qesdê min çi ye? Ino yebdû me, me em tê negihiştin ino ê di pişt perdo çi dixwazin. Yanî şoreşo Ehmedê Berzanî û şoreşo Şêx Seîd û şoreşo Mehmûd Hefîd ev no gih hilweşîn. Heta berî wê Taban film ji mêj ji kevn de heye, program ji kevn de heye. Ê kevn mêjî me orta derg û dîrokê me jî pir kevn e. Belkî êkî îmaratê di kurda xirokirine kî ne, Muradê Çorê ye. Muradê kê Çorê bi kê re eleqe dikir? Masûnî re eleqe dikir. Wa îmaratê di Îdrîsî Bedlîsî çê kirine, Loşî û Usmêle îmaratê di kurda gi xirokirine. Kurd jî gi sirgûnî Sehlxab kirin, Berazî û Reşwanî gi sirgûnî Anadolyo kirin. Muradê Şorê wa kir. Di pêr re yanî program hîn berî Atatürk e. Programê li Loşî me xistine ne ji hûrû de ye. Û programê Qesr Şîrîn çêkirine, Peymanê Kurdistan parçe kirine, belkî Mehmedê Xonî û Mela Cizîrî bono neçûne ferqê, lê Ehmedê Xonî îşaret kiriye, xwestiye împaratorîkî Kurda hebe. Yanî berî şoreşa Sewra li Fransiyê û dewletên netewî hatine pejirandin, împaratoriyê tolê xirabûnê yê Fransî û ê Brûsya û ê wana xirabûnê paşê û împarator Osmanî xirab kirine. Lê Ehmedê Xanî berî şoreşa Fransîya gotî gerek dewleta Kurda hebe. Tayb çima dewleta Kurdî tune ye? Çima ê Faris û Qacariya heye û ê Osmanî heye ê me Kurda tune ye? Ê min li vê tolê taban egîştin, yanî Qosî Milî Kolêjên dîrokê diçêkirin. Ino Mihemed el Fatih gîs mole venekiriye. Istanbul gî venekiriye. Lê tu kî vekirî? Heta Tuğrul Beg mizawar e. Ne ne rast e. Hev muselselê Tirkiye li ser Tuğrul Beg çêdike hemû mizawar e. Sexte ye. Sexte ye. Ez gihiştim do dû heta İmparatorê Bizanto Bizanto hemû Kurd ne. Bizanto dewleta Kurdî ye. Ne Yunanî ye. Çavkaniyên te çi ne ji bo vê yekê? Seke, Şaûl, Ereb dibin Şaûl. Pawlos, Ewropî dibin Pawlos. Pawlos bi xwe Kurd e. Erê cûhîkî Tarsûsê ye, bes bi xwe Kurd e, navê xwe Kurdî heye. Nîkolas navê xwe Kurdî heye. Hemû podşê Îstanbul bi xwe bajarê bovkê Memê Olan e. Îstanbul bajarê ser heft çiya ye. Meselen di stranê Memê Olan de dibê qesr û qonaxê bavê Memê Olan li ser heft çiya ye. Heft çiya kudam bajar e? Li Almanya verda li Siebengebirge. Ev kelepîr kulturî heft çiya ji miletî orî dihat mayîye. Istenbol bi xwe bajarê Kurda ye. Çima? Daha meselen Homîro stranê dirêjtirîn helbest dinê do destana Troya. Îlyaza û Odîse a ku Tahsên terceme erebî kiriye. Û hilyo jî filmek ser çêkir Troya. Hew destano li ser çi ye? Ser esp e. Tayib esp Yûnonî li espo nûn in û Rom jî li espo nûn in. Berî Rom û Yûnon miletkî din esp bi kolonî ye û bi espê hotine xwe pondin. Kî ne? Kurd in. Û poytextê poytextê Troya li Stenbolê derket. Ji ber ku zengînekî Alman salê 1700 de çû lê geriye, lêkolîn çêkirî çû ser nêzîkî Stenbolê dîtine. Îzan bajarê Troya de bi xwe bajarekî Kurda ye. Vo destûra destûrekî Kurda ye. Erê mo em û Girîkî pismamê hev dinin, me pir li hev dixistî, me pir ji dest hev digirtî. Novî wan Girîk gir in. Em bi Kerkûkê nor dibin gir gir, baba gir gir. Gir yanî gir yanî agirî Girîk agir e, agirê şe'lê Tlambolot mecmeî wan Olombî xwe yê Kurda ye. Bezê wan ê maraton ê Kurda ye. Wê agirê vêr dixin navê tîmsalê li pişî New York li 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 a Mîtra ye, ew agirê Mîtra ye. Wê li Hate a peykera azadiyê. Peykera azadiyê li pişî New Yorkê. Hew xwe Mîtra ye. Hew xweda xwedak ji xwedawendê komela xweda xwedawendê di Kurdan e. Niha mesela xwedê yew do Yahwe û xwedên pir hene Dio em bi mesela kurmanc dibên dêw. Berê bapîrê me digotin dêw diçirî di vir re difirî di vir re dihat di vir re dihat. Dêw ji cem Zerdeşt ê xwedê xêr e û xwedê şer heye. Dêw em dibê erebî Deus. Dêw ya fransî dibê Dio yanî xwedê. Hew xwedê li cem Yûnanê Zeus e. Bavê Hirqil e. Hirqil jî nîvî xwe xwedê û nîvî xwe benî Adam e. Kirin laşê Mesîh. Mesîh kirin nîvî xwe xwedê û nîvî xwe beşer e. Lewre jî xiristiyanî şerqê divê no Meryem navê Xwedê bidê, Meryem gerek loşikî benî Adam bidê. Loma jî Nestorus û Arius ê ku ji xelkê Meroşê me xiristiyanî perçe kirine, tîjî loşî Kurdistanê de bûn, hewna em vê dibê Nestorî di me ne ku Aşûrî û Suryan hevlo gî gî Kurd in e, xiristiyanê di me ne. Û ê xerbê ê Roma, loma jî Ewropa dibên xiristiyanî Roma, ê împaratorî Roma derewtê de çêbûye. Ino Mesîhî me ne di wê wext ne di Vistodê de bi dinê ketiye, aten di Ovîdê de bi dinê ketiye, di bawerê de. Loma jî 25 December Alman lêkolîna çê dike dibê ne dibê eskerê di Romo derewî kirine, heva bi xwe bîr û bawerî ji xwedawendid kevin e lê ne o xiristiyanê ku rojhilat ortodoks ewno bi nav dikine. Loma jî ortodoks di demekê de bi mîladê Mesîh îhtîfal dikin û Rom di demek din de. Mamoste Tîmşûr, Mîladê Mesîh li ku ye? Mesîhê rastî, Mesîhê rastî ortodoks in seraheten ew nê kevin. Yûnanî, Ermeni û Rûs ew no ortodoks ew no Mesîhê kevin ne û ew nê rast ne. Loma jî Alexander Dokî pir terkî ser wan dikî. Loma jî carna Pûtîn gotî çi? Eskê Alexander gotiye Putin gotiye ino demê de em em fîl digirin hevdi Erdogan tê cem te hemno wek Ramê û Mişko ne. Yani alem İslamî hîn Ramê û Mişk ne. Hemno Ortodoks û Katolîk doxê de şerê hevdi dikin hevdê didin hîn yani nobin nobin yani dikonibin werin bo yekê dinyê li hevdi parve bikin hîn alem İslamî alemkî çûçik li hember vana. Niho programkî mezin çêdikin yekê sînê jî boze jî boziya jî tevê bikin. Ino esas nîzamkî alemî ecer çêkin. New World Order. Bes sînê ti caran tevlî ti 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 hilfî ti ewî nebûye di dîroka xwe yê de. Ino ino ku bi Taywan î bozirgoniyê vêr dikin ino bikirin. Ino em kê Taywan bi te din û em nêlin Yaban û û Koriya Cenûbiyê wî li wir derê li hev dixin. Bes cûyî dixwazin ewno bi hev dikevin. Ewropa û Rûs jî li vi derê gerek bi hev dikevin. Programî wano wano ye. Ev tenewate tewrotî ne. Û gerek welatekî di Rojhilata Navîn de mezin çêbibe. Noko vo leşkerî Amerîkî hatî Rojhilata Navîn, ev leşkera navî Amerîkî ortax venogerê Amerîka. Ew bikê Rojhilata Navîn vebînê. Ew hêza êkê ye. Tra ew dinya dû pêl biçe. Ortax nema em eskera ji Amerîka û musaedet ji Amerîka naxwazin. Ber bi gişt hat Rojhilata Navîn. Hew programû gişt kê vê programî roja tevî bi rê bibin. Niha ji me re weke weke Kurda cizîyat girîng e. Belê. Rewşa me yê Rojava li gor vê lêkolînê û li gor vê navnîşanê wê rewş bi vî rengî bimîne? Gelo wê îslama siyasî ya şerh wê bimîne di li Sûriyê? Wê rewşa Rojava wê destkeftiyên wê bi derbekê hêdî hêdî herin? Em vê dixwazin. Ji me re girîng e ku weke Kurd wê çarenûsa çarenûsa me çi ye? No, ez ê ez ê îşaretina bidim. Min got vê programa programekî ew e. Yanî xal xwe girîng hene. Niha we bala xwe dayê diha qirkirinê ku hat ser Rojava çi bî? Kek Mesûd çi ku derê? Çû Papa Vatîkan, çû deriyê wê lê xist. Çima neçî Amerîka? Çima neçî dereng din? Pirs min hazir kiribû û min ê gotibana nû sedema serdana berpirsên Kurd a Vatîkan ji bo çi ye li Merîna te? Belê. Va min danîbû bes wate got. Belê bijî. Ew ga xalek pir girîng e. Wewê em dibin elesos bîr û bawerî li dinê nebûyî ilim ilim pêşketiyê teknîk heye. Çima em derin cem dîndaro? Esas ne dîndor nezan in e. Çima em derin cem dîndaro? Ew yek. Ê didiyê çima em camiyê mezin di dinyê de çêdikin? Mesrûr Barzanî bû camiyê mezin çê. Camiya Barzaniyê mezin çêkir. Çima? Tiştek heye, simbolek heye. Yani Yani mesela em bêjin neçû em bê neçû laleşekî mezin çênekir, çû mizgeft çêkir. Çima? Tabii ku la laleş nîşana simbola Êzidî ya me Kurda hemiyan e. Û Erdogan jî li Diyarbekirê camiyek mezin çêkiriye. Û paşê Hilfî Sunî Pakistan bi rolekê dilîzê û hew Siûdiyê û Erdogan Hilfê NATO yekê niha li Tirkiyê bê. Ewropa zeîf dibê, Hilfê Sunî zengîn dibê, mezin dibê. Pakistan û Siûdiyê û Tirkiyê. Tirk niha cewabê Îsraîl didê. Yanî Hakan Fîdan û Erdogan kevra dabin Îsraîl. Yani İsrail serdestiyê program programan di dinyê de. Mirov yek jî ji hêla aboriya tekêlê xwe datînin. Mesela mesela dibêjin ke em li hember wan lê belê bin di bin bin perdê de bi İsrail bi riya aborî bi riya leşkerî tekilî tekiliyeke mezin datînin. Ev lîstikekî ji bo ki Misliman dewletê dewletê Misliman bibêje bine em li hemberî Îsraîlê helbûkî ew xulamê Îsraîlê ne. Eynî wan o. Belê. Ez ê bibêjim tiştekî din jî. Niha Nêçirvan Barzanî pê dihû bû pê bû çû çû ji beşdar bibe bi bi şênîkirina Xaminî. Ne û li wir li wir bû derket bi bi axaftinekê. Gotî divê pirsgirêka kurdî di çarçoveya her çar dewletan bê de çareserkirin û em naxwazin dewleteke kurdî çêbibe. Belê. Nêçirvan bû. Ha, erê wa got. Ez vîdeoyê cem ez ê nas tiştekim pişta. Ji ber ku programê heye, programê heye, min gotiye geheger hev programo bi rê ve bibe, geheger tiştekî ji me re jî çêbike, Ji avê Ferêt û Hûdo, ji avê Ferêt û Hûdo, belkî yanê tiştî wek federalî û konfederalî tev miletin din em bijîn, lê programê ku welatin serbixwe ez bawer dikim ne warê de. Ji ber ku programekî ji wê mestir heye. Lewra jî serkêşit Kurda bi çavkaniya re danistandine wek ten Vatîkan û Dara. Eke tişkî din bêjim. Niha Trump demê çû şerê Îranê kir. Bi Bavê Vatîkan re nego wer pîroz bike vo şerî me muqedes e. Bavê Vatîkan got no ez te ez ez pîroz nakim. Got şerî te cuda ye. Şerî te şerî şeytanê ye. Şerî me yê muqedes e. Zem di xiristiyanê de evna mutanaqê din e. El katolîkiyê û el protestantiyê sohyûniyê. Evna ne wek li hev din nakin. Lewre jî niha meselen Macron çi dike? Mazlûm Ebdî hew Îtalya çi dike? Mazlûm Ebdî îstîqbal dike. Li muqabil Ehmed Şerek kî îstîqbal dike? Brîtanya û Erdogan. Îzen programin hene di nav me de jî cuda ye. Em jî ha. Dûmo jî kek Mesûd tê li kêlê kêxê û kek Mazlûm tê li kêlê kêxê û Murad Qerenyan dû pêr jî civînê li Holanda çêkir. Got heta niha Tirkî heta sozê dayî me destûrî Atatürk 34 wekê bigewire heta niha negewiriye. Îzen eger negare em kê li xwe jin do vegerin sîlehê rakin. Û got em çek em çek danayne Çek danayne. Noka birê delal. Îzen du program hene di Kurdistanê de. Ne wê? Ez karim Ez ê ez ê berî tu vê behs bikî. Kerem ke. Di demê referandûmê Barzanî bi serxwebûna Kurdistanê bû. Nîçirvan wê çaxê ne bi serxwebûna Kurdistanê re bû. Na digot nêrîna min cuda ye. Em ê pirsgirêka xwe di nav Iraqê çareser bikin û rewşa xwe em wilo pêş ve bidin. Tim hişmendiya Nîçirvan ne wekî apê xwe ye. Nîçirvan aborînas e. Nîçirvan hesabên xwe, dûriyên xwe yên aborî ji merselê re hene. Erê. Ez wekî yek dibêjim. Belê, kerem. Du pêr Bafil Talebanî û Ebdulwahid Şaşwar. Şaşwar. Hilfek çêkir. Hilfek çêkir. Hilfa de gotin çi? Bendek di wê bendê de. Yek jê gerek rewatibit Kurdistanê bi Bexdadê vargirin, bi Mehkemê Îtîhadiyê. Yanî Kurdistan yekê bi fetsîn îqtisadiyê. Kê berî wê tom bere xwe gund Bafil Talebanî, berî wê hat Hewlêrê û kê hêşt Hewlêr zeîf bibe û Silêmaniyê mekin dibe. Metin cîhetin hene eqlîm Kurdistan, herêma Kurdistan îstîhdaf dikin. Programa yekî zeîf dike û 26 meabirê di herêma Kurdistanê kirin şeş û wê şeşna jî dan teslîm Bexdadê kirin. Yanî Bexdad dixwazin Bexdad seytere ser herêmê bike. Lewra jî ez dibînim niha em di rewşekî ne lozanîkî ne em di karîsakê re derbas Karîsak mezin re. Heger em ji van fehm nekin, em ji van fehm nekin û vanê pişt perda ku Erdogan destik e, Netanyahu destik e, Trump destik e, Abdûm dî destik e. Ê pişt vano, ku ê bo sîlehên giran gotin û rojhilat navîn ev sîlehnokê bimînin ev sefîneyê giran yanî niha 60 ro mecal dane Îranê do Trump dibê me gotî bilo kolkê xwe jî Elî Xomênî bilo rokin têkin tirvê dibê me mecal dayî gotî herin herin Xomênî têkin tirvê henekê xwe jî bi xwe re bi Farisa dike û dinyekî dikê Trump taban gotinê Trump gi ew ne rasail yanî gî namene dibê 60 roj jî peymanî me 60 ro ye Heta vo sporta xilos dibe, vo futbola xilos dibe. Kat pê ro jî wê çi bikin. Vo rûniştinê Enqera ev jî pir girîng e bi rastî. Û ez bawer dikim niha Finlanda ew bombit atomê dînane ser erdê xwe û Rûs jî aciz bûye. Rûs jî bi li Rûsya re jî gotî xwe hazir bike em kê Polonya bibin. Muxabaratê Brîtanya du pê xeber dayî Polonya gotî xwe hazir bike û îstîfzaz mebe Rûs nêtî xwe heye te te bibe. Polonya kî bibe. Eskerî xwe hazir kirî derbazî Polonya bibe. Lewra jî tiştin di dinyê de hene înho yanê dilivin. Yani me berî vê Almanya meselen di sê cara gotin çi herin ew ê kerebê û telefon û melefon û cem xwe veşêrin û kêler kin û hilînin û belkî bi atomê li me xin û li hev dixin. Programo jî heye. Rû şevekê serokê Venezuela ji Ji ew ê rakirin. Heta niha nizanin çi tiltîqeniyê bi kar anîne ku çawa eskerî Qesra Cumhurî xewkirin dane. Çawa tu serokekî ji nav Qesra Cumhurî tu bidizê û te esker bi xewkirin de pê nehesin. Heta niha tîqeniyê. Ti şerî me ke nebî ne mamoste. Heta niha şerî me ke nebî. Li qesrê bi çûne wê qesrê pir kes esker pir nemirin. Nemirin. Xew kirin, xew kirin do. Çawa bi xew kirin do. Nizanin. Yani tîqeniyok bi kar anîne wê tîqeniyo ne. Bine ev cihazê bêcerê. Weke bêcer, weke tediyê bêcer, tedî 10,000 endamê Hizbullah teqiyon. Yani niha vo tiştî done me, vo tiştî derbaz nav xwînê me kirine ew korona. Vo tiştî derbaz nav xwînê hêsin kirine ku nav xwînê me. Yani dilê xwe bixwaze me jî tehekum bikin. Yani programekî min goftî dibîjim programekî mezin di dunyê de heye. Lewre ji cor nav vo tiştê ne ku tu ser cih Gel te bibînî. Dixwazim Kurd zanibin çi çê dibe. Bes min tim min min me berî vê 10 heleqe çêkirin. Min got yani min nov lê kir komplo yani girtinê û çerê neşxo serê ye Barzanî û Qadî Mihemed tê edam kirin neşxo serê. Balê xwe pê de coro Di zemonî ilm û însaniyet 3000 keçik werin îxtîtofkirin bi novî dewyek. Zonê dewyek bi xwe kî ye? Dewyek bi xwe hewin e. Foy Daeş. Destî wan e wan çêkiriye. Tê ji xwe re me dikin, herekê xwe me dikin, bîdelî ku didin ne gembura de em însan in, em merin in. Tu ji ku merê? Tu ji ku însan e? 3000 keçikî tê îxtîtofkirin û dayik loşî zorikî xwe dixe. Ma çi tiştê niha bi serê elewiyan dibe eynî wê. Çi serê elewiyan dibe. Niha jinên wan direvînin. Kes li dîna behsê jî nake. Motora din der jinê elewiyan direvînin. Nuka bira ew ser Îsraîlê ez kerema te tiştekî zerar bikim. Noka berî berî wexta Şêx Seîd çawa li hemberî dijî Îngilîza şer kir, noka jî hade çi dikin ji bo Îsraîl çima li Îranê dixin radibin piştgiriyê piştgiriya Îranê dikin û ji bo ku Amerîka û Îsraîl li dijî Kurdan dikin. Hûn pê hisiyan wexta gava te çi derkeftin dimeşin dimeşin vana. Va mesela kekê navê te bi xêr? İbrahim. Kekê İbrahim. Va mesela programkî mezin e. Gulê di zeredeştiyê de Xwedê xêr û şer heye, Erûmezda û Ehrîman heye. Ev programî vana tim li ser du bendo çêdikin. Li tolî yekî din heye va her du kur dikê xizmetî xwe. Nav Qetar û Tirkiyê kê çêkiriye? Qenat El Cezîrê wan çêkiriye. Qetar û Tirkiyê 300 kê dimeşînin. Îmarat û Suudî 300 kê dimeşînin. Îzen wano du beş çêkirine û her du li jûr yek in. Ê me jî ê me jî du beş di me de çêkirine. Bi navê PKK û bi navê Partî. Du beş çêkirine. Ew du beşno program bi dest wan daye. Hewno hîn em destikê destikone. Em hîn destikê destikone. Li jî î PCK bi rê ve dibe û PYD li Sûriyê bi rê ve dibe û em bên PKK li Tirkiyê de Qendîl de bi rê ve dibe û eynî ê ku Partî Demokratî Kurdistan bi rê ve dibe. Niha balê xwe bêde Rûdaw û Nêçîrvan Barzanî biçekî nêzîkî siyaseta Tirkiyê ye. Yani siyaseta ekonomî aborî ye. Bes kak Mesûd ne weno kak Mesûd ji eqliyî ino gereke nasnamakî Kurda hebe. Li jî Mesûd şûnda didin. Mesûd dext ser wî dikin. Divê tu nameşî ji me re. Programkî me heye. Programî me jî te girîngtir e. Li jî Nêçîrvan û Mesrûr çekirin pîşê. Yani kak Mesûd wek me dilpak e dixwazî tiştek ji Kurda re çêbike. Bes program ji me mestir e. Tikê çawa ku nibê bi vo program nû re bidê bistînê û tu ku nibê vo miletî ji qirkirinê xilas kê, gerek tu ji wan fehm kê. Edrû yek ji sebebê ku heta niha em ne nebûne dewlet, me ji wan fehm nekiriye. Niha lûma ji programê me hev bi rastî yanî. Goftiyên doxil te diaxivî, min got di nav vê gotinê te de bendik ji vo bendê meselê me vo girêdayî ye. Niha yanî ekê tiştî bêjim bila ev jî bisecilê. Eslen bi xwe ez kî ku ve hesoyî nerim welat xwe pêxember tune ne. Yani ev vê gotinê dikim Xuda mesrûr bi ber bû. Yani ez giştime yani netîceyê pêxember tune. Pêxember bi xwe nazariya tune. Nazariya. Teorî ne. Teorî ne. Wê teorîna program li pişt gelê çêwe dikirin wek Abdullah bin Sebah diket nav laşê Ömer û Elî çêkirin û berdin hevde ala sos xwe tune ne Ömer ne Elî heta Muawiye tune heta İskender Maqdûnî tune heta Koruş tune. Yani tune ne. Tu wê meselê digotin û hin digotin şer cahilî tune ta Husên. Ta Husên bi xwe guman kir. Pîreka wî Fransiyê sir gondê ne ta Husên xwe keşif kir. Sirka Cemal Abdülnasir got me nazariya qewmî netewî me çêkiriye ta Husên behs kir kirin û hew Cami'a Ezher me'lî şerîa din nekin. Ta Husên got çi? Got vo kelepîr û kulturî Mislimanan gî derawa. Gî hatî nivîsandin. Tiştekî Ereb tune ye. Brîtanya û Fransa te'rîb kir. Yani umrî erebkirinê Misrê sed sal e. Misrê berê wê erebî de nedikir. Berê wê bi sed salî bi erebî de nedikir. Zimanî Uskû Türk e, vo zimanî Usmêlê ye. Sûrî jî wan bi erebî de nedikirin. Hevo umrî erebliqê. Mamoste Uskû Türkî ne zû hatî Misrê niha mesela. Belê. Uskû Türk navê Misrê Uskû Türk ev kir belkî bi hatinê dewl Osmanî. Belê ebcedî Usmêlê. Lê berî wê? Tune. Gulê vo vo no Celîl û Ferez da gulê û Beşar bin Wird hevno bîn şexs ne eswa wahmiyê. Heta Mutenebî Muerrî tune ye. Tune ne. Mutenebî li ser Newrozê dinivîsî de hevno gî şexsiyet wahmî ne. Muerrî bi xwe ji Muerrî Nu'man e. Muerrî bi xwe tune ye. Ev Turosî Turosî tevî bi xwe dibin Hecac bin Yûsif Sûqafî yekî Kurd girtiye di dewlên Umewî de gotî vo şaristaniyê terceme kir tayib ji kijan zimanî terceme kir. Biko mesela Elf Leyla û Leyla dibê çi eslî xwe ê Şahrazad û Şehrayayê hezar şev û şev ji hindê hatiye û paşê Fariso terceme kirî û paşê Erebo ji Fariso biriye. Yani bilin yani îzen. û Ibn Muqaffa jî weno û Hellaj jî weno û Ibn Fadlan jî eslê xwe ji Kurda dikevin. Ibn Sîna navê xwe ne Ibn Sîna ye, navê xwe Afşîn e. Selaheddîn Eybî ne Selaheddîn Eybî ne Yûsif e, navê xwe Espê Seler e. Ê navê xwe din hene. Yani navê xwe Kurd in ev yani şaristanî vê yani heta Nobî Mihemed yani Nobî Mihemed û Mesîh û Yaqûb û Yûsif û zûrî navê xwe navê Kurdî ne. Navê we bibe. Muhammed yani. Ki navê Kurdî ne. Bingehê xwe navê Kurdî hene. Min digot Mihemed. Yani. Lo meh meh. Meh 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 meh. Erê boya. Belê belê. Em vê mehê. Belê. Tu navê vê mehê. Belê belê. Dibê vê meha vê meha çû dibê vê mehê ez ê li vê mehê biskinim heta rojê hêv dirust dibê û ez ê rojê xwe bişkînim. Dibe ku hinek ji te pirs bikin van axaftinana ger mirov senedê Hîlal ser camî. Ger niha çavkaniyên va axaftinê te nivîskî nebin mirov her dibêje ev na ev bi te yanî wek te va girêdaye bi nerîna te yê kesayetî va girêdaye. Belê bi xwe diwere Seîd dibê hemû misteşrîq Şêwirme ew ê misteşrîqî wek Max Oppenheim, Leonard Hem, Leonard Arnold Toynbee, Will Durant vanê dîrok nivîsandine. Zigrid Honka. Zigrid Honka, Loran. شمس العرب تسطع على الغرب راست هذا الشيء. شمس الشرق تسطع على الغرب وليس شمس العرب. عرب التزويق اه عرب لو يقول شمس الشرق تسطع على الغرب اصلا انه في الشرق الاوسط نه اسمله و نه وطن عربیه و نه فرسه و نه ترکیه نووی شرق اورینت و اورینت نووی کردیه لومو نووی بوجورت شرقی گی اورنه اورمیا اورنینگا اورکیش اور شرقی اورفا اوروپا اوروپا قشکمه سرکمه اورا به آلمانی به اورتا بکه اورتا یعنی اورت به کرمانجی به اسپی خو اورتا بکه یعنی نوونت که سگی کی دین و بلو اسب دورا خود بزنی. دورا خود اور بخوا نوکی شمسونیه روژه همو نوت بوجود شامه و اورشلیم نوت روژه نه نوت روژه بگو روژ ده کوکبه مد و ده اورته دوه یعنی فلک یعنی علم بخوز و نبونه هف دیروکه ما گدره و گز و نبون و علم و منطقه گه خوندنه لو وجد بين علوم النخبة هيا يعني علمك كان نودن ما پرسی معنە ئوستاذ سەرەتا علوم النخبە ژی من دکتۆرێک ناس کرد رووسیا خوێندبوو بۆ دەرسن هەبوو تجاری ئەم دەرباس نەتکردن تەنێ خەڵکی جوو دەرباس کردن هەنێکیش رووساوە دەرباس کردن ئەف مەجالێ طب دا بەس بیناکەیت گوت لە پرسا من ئەنۆ تا گوت ئەنۆ براهیمیە و کێشا کوردی دەخوازم بێژم سینۆرێک کوردە سینۆری کوردە ژبێ تشتێ گوت چێت بێ ئیبراهیمیە بۆ نوو چێت بێ چیە تێدا و دەورە کوردات فرسان المعبدی نودا گەلو هەیە ولا نییە؟ براستی بخوا فرسان معبد نه کەس بوون چون جەم بابێ ڤاتیکان فەرمانێک دەرخستن گوکا وێ فەرمانێ وێ فەرمانێ مەدە کو ئەم هەرن یعنی جیە عیسا بپارێزن شخۆرە مەسیحیە و خریستیانەکانین و پۆشی شەڕی خۆچۆ دەست پێ بوو هزار سالی دەست پێ بوو لێ صلاح الدین ایوبی هونی به داوی هەوڵێ قلب الاسد ڕێشەرێ فرانس او انگلیزی و شەڕ داوی هونی دورد و نووی شێر ولی خب پیدا چقال آل اوروپا هنه شێرنە هەو شێری او پی صلاح الدین فی خو شێرو بوو اسدی شێر بوو بوو هەف شێری ریتشارد قلب الاسد ای انگلیز و پادشاه انگلیز و نقول دریا حکم دکیش بر همو خوبت کامنولث استرالیا و کندا و چند ولاتان حتی نکات تابعه امریکا تابعه انگلیز نه هوش ملک الملوکه جم فرس شاهنشاه امیر جم کردو چیه؟ میرانه امارات ما کردو هم بود که و پروردی میران جمع برن و کرن ایخو د نوبري صلاح الدين ايوبي دو يعني يوسف شاهين د فيلمي خود دبي چه دبي صلاح الدين ايوبي گوتی شهر بسکنینش بر بود دجمنه من نخوش بیه و ریچارد قلب الاساس خور رو بیه و حکیمی خوشیونی گوتی که درمان کرم گوتی ولا دجمنه تا صلاح الدين ايوبي تو درمان جی کرد لو گوتی افچت الاخلاقه د شهر دو شهر بسکنینه و احتراما جی نخوشی مدو انه عیبش کردار رو دجمنی خود نخوش و ورش استقلال که نقطه دافی گنده و بسر داشت این هر درمان که پشت شهر بسو اعلام که گوتی شهر بسکنین ایما پشمام نه بعد گرم و دبین فينو في يعني ريتشارد قلب الاسد يعني فينو في شير اي كردو يعني خو. Ew şêrê Kurda ji ber ku di kelepîr û Kurdî Kurmancî de sîmbolê Kurdo hene. Sîmbolê Kurdo jî di zimanî me de hene. Mesela tu dibê ji ezmên têr e, ji heywên şêr e, ji rengo zer e û ji hêsino zêr e. Hevno sîmbolê Kurdo ne. Ê Cemal Ebdinasir têrî Kurdo dibir, Hitler têrî Kurdo dibir, Hafez Esed têrî Kurdo dibir, Saddam Husên têrî Kurdo bir, no Ehmed Şer'a jî têrî Kurdo bir. Ew hemû têrî Kurdo ye. Şêr jî, şêrê Îngilîz ê Kurdo ye. Ew Selahedîn ez ewî xwe zer û têr li ser e û şêr jî hene. Em şêr in û şêrê Îndorê, çoya çoya Efrînê hemû şêrê me, şêrê me ne. Û Aşûrî kî ne? Aşûrî şêr in e. Xwe şêr in e. Aşûrê me ne ku xwe dikin Aşûrî xwe hewno Xirîstiyanê me ne. Kobanî ji gundekê Şîran e. Şêrawî li Efrînê jî ber Şêrawî. Lewra jî kelepîr û kulturî me bi wan re muşkilet kudo ye. Me hewno şewitandine. Nemrûd kolkê me ye. Îbrahîm Xelîl hewno bi xwe şivon bî. Xwedawendê wan ji me boz da. Çû Misrê û çû Siûdiyê û layê xwe Îsmaîl ava Zemzemê di nav linga de derket. Xwedê ki wan ya. Erê işte bi ber vê nîn orî ne. Loma jî ez ditirsim ino wano ji bîr nekiribê bo şero. Loma jî ez dibêm Kurdistan doxê tune. Noko mezin dibên Zulqurnên, Zulqurnên kî ne? Xwedî du qoç. Kî ne? Mîdya û Faris e. Mamosta belkî we ji bîr İmparatorê Mîdya û Faris e. Du qirn e. Pirsa min ew bû. Li hevno hevno tu kê bi von re bidê bistînê kê tu we nekê tu ji von fehm nekê tu şêxi di von fehm nekê Netanyahû di quncikî do bi şêxê xwe re dibê çi? Şêx vê dibê eceleke gereke meznî me werê yanî î me werê hukum kir li dinya hezar salî. Hewiş dibê Netanyahû dibê biskin em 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 muhawele dikin. Ku Netanyahû xêr ser kursiya altin gerek herin mehkeme cara dewlî gerek mehkeme bê û Putin jî wano û gişt wano Erdogan jî wano Erdogan çi di Efrînê dike? Bes yek norê mehkeme dewlî muesesetê dewlî gisikinîne. Umem Mutehide Munazamat Sahel Alemî muesesetek no şoxlê. Gî zibiqî no kul dinê ketine û gî firsen mebedin û gî vê korî bi rêvo dibin. Lewre jî Kurd demê gi ji vono fehm nekê û em heyî xwe çê nekin. Em munazamatên serî gerekê me ne gi em konibin bi wan re bidibisîn hewna ku leno programê wan gî dizê, programê wan newşkere ne û kesî derdikevin ser ekrana hew nehewne ne. Tim li pişt wan hene. Yanî Elon Musk doxê derdikeve nehewe, Trump derdikeve nehewe. Hewna gi dest tê. Ti kê pişt wan re bidibistînê û ti wan re bidisî çim pêxemberek yanî resûlik Yanî namok di maberê te di wan de de ye. Tê herê mektûbê ji wan re bişînî hewê bi te re bên okey em ê ji te re li derekê erdekî bi te din. Wekî Yasir Arafat sedî ji 93 nedin Filistîniyan û noka wê jî nadinê. Noka Mihemed bin Selman dibê çi? Dibê qerê min pêşî biyonyor dibê min pêşî Mislimanan min rûsipî derxe. No hele dewletê min li Filistînî porîk dewlet min Filistîniyo de. Noka Netîne dibê çi? Dibê no, ne bes em kê Filistînê bibin, em kê Şerq el Ewsat gî bibin, Rojhilata Navîn gî bibin. Em ê xelkê Xezê gî derxînin bibine Şamê. Em kê bonana Efrînê. Programê Efrînê Îxwan Mislimîn bengê wan bi coyora dodistan programek hebû hew Xezêna botan Efrînê. Hew mistewtenedê li Efrînê Kê bû rêgir li pêşiya vê? Bes program bi rengekî din çû. Program bi rengekî din çû. Program me digot tim Xota ye û tim meseleyê em ehlê Xota û Şamê werin Efrînê. Bes program bi rengekî din bû gereke wê miletê Xezê botin Efrînê. La ji ber ku Efrîn jî di devê dengizê do der e, yebdû noko rozî ne ku em vegerin Efrînê û Îlham Ehmed hat, Qaîda ku Tirka û der û Mezlûm Ebdî jî yanê nav Fransî bi Mezlûm Ebdî re distîn bên geger cengek li Libnanê vêket, kibrî vêket. Xirîxoş Xirîstiyanê me ew ji ber ku Katolîk in e, yanî Maronî Katolîk in e û Fransa jî Katolîk in e. Yanî her kes roj xistê xwe hene. Çawa Alman Kroatya înqaz kir, Rûsya Sirb xilas kirin, Siûdî jî Albanî xilas kirin di şerê Balkanê de. Fena şerê Libnanê û şerê Sûriyê de jî her kesî li merivê xwe dibe digerê. Em jî niha hîn destik in. Yanî Mezlûm Ebdî çû Îtalya û çû Fransa bû Xirîstiyana biparêzin. Doxê ceng bi hev diketin. Tevî ku Ehmed Şer'a û li Terablus, Terablus ra hemû Sunî ne. Loma jî gazîkirina Mezlûm Ebdî ez bawer dikim jê hew bû yanî yanî bêtir berjewendî xêrî me ne ji ber ku her kes xwe dipirsê. Carna dibîn çi, niha ji bo bersivê te jî carna dibîn bi xwe çiviya dinyê filitiye yanî siyaset li dinyê filitiye kes orta nikane pê bigirê. Ez nebûy nazariye bes hew feradiyo jî heye yanî hew ew sînaryo jî heye. Yanî ino tu jêhatî bê tu konibê leşkerê te û hêzê te hebê tu jî erdekî xwe biparêzê û tu berjewendiyê xwe bi xêrî xwe re bikê bi hêzê di mezin re belkî konibin te biparêzin tu ji qirkirinê xilas bê. Lê heger program munazam e û hazir e û û û merin merin mezin di meselê de hene gerek em xwe hazir bikin me goftî me me bevdir got çi ev em ne bi rengî partîtiyê kar bikin em bi rengî netewî û dewletek dewlet emîqa dewleta kûrane em bidibistînin. Ne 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 wexta ku ez kursîkê bim tu kursî em kî were qir kirin. Min ê rast e. Ji birayê xwe re bêjim ji bo tu bizanibe. Tedî mişterê xwe min gavekî din got Îsraîl noka Tirk ji çika ji hada bêr dibêje dibêje herin dijî Îsraîl bimeşin. Wana wana ew xwe nakin ji ber çi li bina Kurdin li hemberî dijî dijî Îsraîl in. Ji bo ku Îsraîl Ji bo mafê Kurda xwe neparêze. Ev ev lîstik jî heye, ev lîstik jî lîstika Erdogan e û hate lê dine li Îstanbulê li çikê li Rojava îşê entegrasyon tişkî dine dibêjin. Li li Rojava qirkirinekî çêbû hate nemeşiya ji bo ji bo ke Îsraîl û Amerîka êrîşî êrîşî Îranê kirin. Enqera bi sedhezara însana kişandin vê dekê. Ev çi ye? Ev proje jî projakî ya Tayyîp Erdogan e. Dibê hûn bikin bila bila dinya bizanibe kî hûn dijî dijî Amerîka. Gi tirkar rabin wir bimeşin vê çaxê bêjin hema hûn jî dijî tînin. Yanî her tim Kurda kur çika dixefe dixefîne. Mamoste ekê gotina te ez kê bi te re alîkar bim ji bo em zêde zelal bikin. Belê. Niha Îbra Erdogan got Anadol a Kurda û Ereba û Tirka ye. Belê. Wezîrê ê Yûnanê got çi guna Anadol a Kurda û Yûnana bes. Belê. Ne Tirk û ne Ereb. Erdogan dibê çi ez kê Împaratorê Osmanli çêkim. Netanyahu got çi ez ê di Yûnanê û Qibrosê werim ez ê projekta te li erdê xim. Anê li tu împaratorî Osmanî çê bikî. Ez ê te li Sudanê, li Somalê, li gider ez ê destê li Lîbya ez ê destê te qut kim. Li Azerbaycanê. Lewra jî ge heger Netanyahu û Erdogan şerê wan rastî bê û Erdogan kê împaratorîkê Sunî çêkê û Kurda jî dikê hêkê me yanî hêkê me ketine qufê Tirko. Niha meselen Mezlûm Ebdî, Îlham Ehmed em bên Kek Mesûd camî çêkir, Erdogan camî li Diyarbekir çêkir. Pirs di vir de ye, yanî ecebê em noko bi tirko re em kî ji împaratorîk Osmanli wek Sultan Sultan Silêman û Lisê Bedlîsî bi hevtir re çê bikin. Ji ber ku carekê min bîstiye Erdogan bi Mezlûm bi Kek Mesûd re gotî ku em bi hevtir re konfederaliyê çêkin wek çawa del demekê Îmaratê di Kurda û Îmaratê di Osmanli bi hevtir re yanî împaratoriyek çêkirin. Ne dûr e program kî yan li cem tirko hebê. Ne dûr e. Bira tişkî din heye ku tu bizan bibore. Yani ez peyva de xwe dikim bibore. Noka Turanîzm heye. Tevî evê evê tevî evê êgê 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 destê xwe wisa dikin. Dibê ji wexta ke berî çend bi hezar sal bi sed sala ketibû Tûnus, Urdun, Yemen, Cezayir, Fars. Noka ev proja a Turanîzm dibê ji evê ki tiştê ki me me ji destê me çûne Em ê dîsên jî wana vegerînin. Ev projeyek projeyek e û di vê projeyek proje jî dixwazin Kurda bixebitînin. Lê belê ez meselen bêjim kî Kurd di şerê şerê Îranê û Amerîka ez bawer dikim gelek jî ji ber ke Qadî Muhemed ji bo di tecrûba wan çêbû ku herin êrîşî Îranê bikin. Îran got naxêr. Ew ew rêxistinên Partî Demokratîk Kurdistan ku em şer nakin. Ev ne şerê min e. Wexta ku em bi wan şer bikin em ê çi feyde bikin? Feydeyê Kurdan çi ye? Weka em vegerin ser Berzanî û Celal Talebanî ku em herin li hemberî hemberî çi şer bikin? Hemberî şahê şer bikin. Ku em herin şer bikin em ê çi qizil ji Kurdan ve çi çêbibe? Got ez nenûkê xwe nahêlim ku Kurdekî ji bo yê Îranê ji bo demokrasî an ji bo şeh şer ketibûna wî ez nakim. Ev tiştekî baş e. Û nuka jî neketin ji nav şerê, nuka Îran şerê Kurdan dike. Mamoste zanî di vê çi heye? Ez dizanim ku Îran û Tirkiye. Di vê tolê de di meseleyê Ixwan Muslimîn û Ehmed Şerh de jî Cuhyo xwest Trump do pê got gerek Ehmed Şerh here Libnanê. Ehmed Şerh jî neçû, rabû Şîbanî şand Libnanê. Şîbanî şand bi berê rûnişt yek du got ez ê yanê wan tehdîd bikim bi pê şer em konibin Hizbullah sîlehê wan dest wan bigirin û va plana Îbrahîmî, programa Îbrahîmî em tekez tekez bikin berdewam bikin berdewam bikin. Dibêjî wê ti komkujiyê dirust bibin di navbera Elewiyan Elewiyê wir û Sunniyê wê de Trablus û Nabê di Cebel Tebanê hê û Cebel Muhsin Cebel Muhsin Belê bi xwe bi xwe yanî heta niha di bin cilo de Diskusyon pir tê kirin, no Rûs çawa difikirin, no dewletek elewî di sahil de çêbikin yanî konfederaliyek elewî yanî Hesînî Rowend heta digîne Efrînê û Idlibê Babilhawij dikeve dewlet nivir dewleta Fînîqî yan Ogerêt navlêkirina Ogerêt. Durziya jî sê Kemal hebûn, Kemal Cumbulat û Kemalekî din di sala şêstî de dixwestin dewletek Durzî çêbikirana. Niha Îsraîl di başûrê Libnanê bûş kiriye, hemû Şîa derxistin şandin Beyrûtê û derê divê Durzîkê dûr kevin. Niha ji ber ku sîstema kantonat de di Rojhilata Navîn de î çê dibe. Yanî heta hinek dibên gerek va Şîe di Libnanê jî bişînin Iraqê. Bişînin Iraqê demografiya Rojhilata Navîn diguherin yanî bi rastî. Yanî ecebê va programa şîvik mezin e wê dawiya xwe bi hevdu re hemûyê çê bibe. Lê ji ber ku niha derê li cîkî çêdikin. Niha mesela peymanek bi Îranê re çêkirin, pîbaskê Îranê ji Iraqê qut kirin, ji Libnanê qut kirin, li Yemenê qut kirin, li hemû derê qut kirin. Tevî du perê perê Şîa dizî diziyê gi derxistin. Kê we kir? Ber piştî peymana Îranê. Hizbullah sîlehê wan li Sûriyê de qesed di Sûriyê de qesed jî yanî piştgirîkê wan Cemîl Bayik bi Îranê re hebû eleqet. Yani pî baskê wan gişt maaşê xwe ji wir distandin. Maaşê xwe ji wir distandin. Pî baskê wan bi qut kirin. Ev programê yekê ye. Ew programê pê re dibê programê gerek pî baskê Sunî jî qut bike. Gelo eceb zeman hatî ku Erdogan Kurda jî bilivînê baj û bi navê Filistînê û hem Filistînê Azad kin û Kurda boj û bi camiyê mezin me boj û li va ewê qirkirinê û Îsraîl jî teyarê xwe balaferkê xwe rakê û li mexê. Yanî em em tişkê wana didizin li Pakistan û Siûdiyê û û Tirkiyê rolekî sunî bê bin hilfe sunî bi rolekî wana dilîzin. Ez tirsim ez tirsim jî em tevê bibin. Na bira ez ji birayê xwe re bêjim tu bizanibe. Bawer bike yanî ez tiştêk ez dibêjim dîrokî ye. Ne ji yanî ne ji çîkê. Di zîndana Amedê, ez kirnasî bêjim, wexta ke bibêje em misliman e, dibê em mislimaniya bawer nabin. Hûn hûn kurd bin. Wexta hûn bibêjin em kurd in, hûn ermenî bin, hûn çi bin, vana hûn em ermenî ne. Em misliman in, em yezîdî ne. Yanî yanî vana tu tu carî bi kurman bi kurda bi kurda tu carî naxwaze têkilî deyne çi qaş destê wan beve wan bifetisîne. Do çi ji te berê nabî çi ez ê bim bîra xwe. Go go kurd tune Kurdistan tune Baxçelî. Go kî dawa Kurd û Kurdistanê bike Ev tune. Dawa terorê dikin, dawa entegrasyon dikin. Entegrasyon tiştekî pê naxwe. Entegrasyon tiştekî din. Entegrasyon tiştekî em dizanin. Wexta ke em xerîba. Ez tenê dimac. Ez ser vêna. Em xerîba, em tên Almanya, em bêjin tên Almanya, em kulturê wan fehm dikin, em zimanê wan fehm dikin, ev dibe întegrasyon. Ê be miletekî navê întegrasyon. Em miletekî ne. Wexta tu miletekî bibêje întegrasyon be, Tu Kurd û navê Kurd û Kurdistaniyê tu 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 ji ortê radike. Ji ber vî havî miletê Kurd ji bo întegrasyonê beve bizanibe em ne em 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 welat in, em dewlet in. Em dewlet dixwazin. Em nav em ne her bi kê. Mamosta kêşe di ku de ye? Sîstema dewletê di Rojhilata Navîn de tirsa min niha ne meqbûl bê. Niha de dibêjin ew ê piştgiriya sîstemên navendî bikin. Ya tê wateyê ku wê me vegerîn sedsal berê, a vegerîn dema. An jî em bi hevdu re bijîn. Niha balê xwe bide bi mesela li Sûriyê dibe întegrasyon, li Tirkiyê dibe întegrasyon. Yanî em çawa bi hevdu re bijîn? Yanî mafê te heye. Bê mafê me. Maf em naxwazin. Mafê te yê çandî heye. Mafê te yê çandî heye lê mafê te yê ku leşkerê te hebe, dewletê te, sînorê te hebe. Ez bi war dikim belkî wê qebûl neke. Qebûl nake. Ez deng wexta ke pê Yani mafê rewşenbîrî te. Mafê rewşenbîrî. Mamosta ji me Kurda tene re lê heta Ji hemû miletê. Hemû miletê. Mamosta wek em bên Ji Elewiyo re, ji Durziyo re, ji Maroniyo re, ji ji ber ku em gişt zorokî mirov xerîb in. Qasî wek tecrûbe ku Ewropa mesela wek tecrûbe ku Ewropa milet pir hev pir diêşin mesela. Mamosta em bi hezorî hêj nem lev dixin. Mirovî Mihemed û Umer û Elî û Îsa. Û noka jî di yekser de em dibîn zorokî mirov xerîb. Gihîştin netîcê. Em muhadera min îro we têgihîştinê. Di sewrê de Keko xweşka tu rastî bidomî û em guhdariya te bikin. Em ber gotinê te de nayên baştir dibînin. Te teoriyek heye, te ramaneke kûr heye, rastî gelek bala min kişand. Kerem ke berdewam be û em guhdariya te bikin. Were ser xala em bêjin Îbrahîmiya ku îro Hewlêrê de tê. Yanî ez hîviya wê yekê me tu ew ê bo me ron bikî. Wala ser serê min tu sax bê. Rûniştina me, rûniştin hemî pisporên her yekê ji me xebatekî wî heye. Yanî va va wateyê kombûna zanyarên ajî. Baştir dibe eger em guhdariya Belê, belê, rast e, rast e, rast e. Bi rastî min got yanî Îbrahîm Xelîl bi xwe şexsiyok nîne, tune ye. Lê bi xwe programeke ji mêj de hatî dînandin. Pirs di vir de ye, gelo berî vê bi hezar salî yan 2000 sal hew Îbrahîm Xelîlo bi xwe hat çêkirin? Lê hiniko wê navo honî ser ziman û wateyê wê navê jî çi ye? Heta niha pir dibên çi? Dibên navê Îbrahîm Xelîl birayê birayê ew ê ji bir hatiye. Birayê di ber ku ji ji dayik li kêlek kevirkî zinarikî bi dinê ket û dibên birayê Hîm. Yani Hîm zinar e. Û hinek ji dibên navê wî ji ji Ebram derketiye û navekî cuhî ye. Lê bi rastî ez giştim yanî encamekê navê wî navekî kurdî ye lê lê ji xwedewendê xwedewendekî ji xwedewendê cuhiyo ji ber ku ew jî pismamê me ne. Cuhî bi xwe ne xerîb in. Miletkî Ez naxwazim te qut bikim ser gotina te jî ez ê bêjim taban kurd bi xwe dibêjin navî nakê wek min hate got jî ji ber hîm hatiye. Yani ber hîmê Xwedê dayê çêbûye dayika xwe bûye. Lê ya ez bêjim hevalekî min heval Danîmarkê ye asar dixwend û xwe neqilan de Şamê çend heyvekê ma li wir doktorekî ê Asar Zankoa Şamê de Erebê Hesekê dît. Got wî ji min pirsî ma Brahîm Xelîl çi ye? Kî ye yanî? Got min got em Kurd dibêjin Kurd e. Lê ka yanî tiştek cem te heye tu weke Erebek dikarî ji min re bêjî? Wî got ez ê ji te re bêjim bes em nikarin zankoyê de bêjin Brahîm Xelîl Kurd e û heta ê ku wî avêt nav agir de jî navê wî Azad e jî wilo bi nav kir. Nemrûd Kurd e lê em nikarin zankoyê de bêjin bila bi niqaba min û te de bê. Ê ku jêr digot Ereb wiha ne Kurd e. Mamoste bi xwe Îbrahîm Xelîl bi xwe ew e teorî ye, nazarî ye. Ne kesayetî ye. Navê wî bi xwe av e. Ab, ab bi zimanê Îndo-Germa bi goftî dibû çi? Mamoste Rêber navê Îbrahîm Xelîl zanî çi ye? Berhem, berhîm, berhîm. Na, av e. Abraham, konî berden we selamen ala Îbrahîm. Di zimanî Îndo-German de ab yanî av. Ewna xwedewendeyê wan navê xwe çi ye? Aw e. Aw yanî Yahwe. Hetîpa hê tîpa Xwedê ye di kurdî de jî. Em bên çayê hawarê, warê Xwedê. Çayê hawarê li Efrînê ye, çakî bilind e, kelok li wir heye. Xwedewend li wir rûdinişt wek Olombiyatî Yûnanê. Xwedê li wir rûdinişt û mesîrî beşeriyê diqerrand. Yanî mesîrî mirova diqerrand. Û mecmueyê wî jî hebû, mecmueyê çû Êzîdiyê jî heft kes in e. Mecmueyê yanî Xwedewend biryarê distîne. Ew heft melaîkî cem cûhiyo ne. Welbên Îsmaîl û Îsrafîl û Ezraîl û Mîkaîl hew mecmueyê Xwedê ne. Ewno bi xwe mesîrî beşeriyê diqerrin her yek muhimê xwe heye. Yek rih dikişînê, Yek mektûbê digihînê Mihemed, yek hono dike. Lê ew bi xwe wo kombînî xwedawend û xwedawendî Kurdan e. Ji ber ku Kurd dibên ez bi 1001 novî Xwedê sûn dixwim. 1001 nov. Bi hetiya re dibîn çi? Hisiyo, xwestiyo. Xwestiyo, çiya ku cem Efrînê navê xwe xwestiyo. Bi Hetayê re herêma Hetayê. Dibîn çi? Dibîn Hetayê. Skenderûn, Ereb dibîn Lîwa Skenderûn. Hetayê xwestiyo bi Fer'ûn re Misirê re şer kirine. Û peymanek silometiyê dîna ve peymana yekitiya navnetewî heye. Di Humsê de ew şikandine. Û di Humsê de ew şikandine, li Qadiş, belê. Li navê Humsê navekî Fer'ûnî Êmse yanî navekî kevin e, ew jî navê li Kurdan e. Demêkê xwestî û Fer'ûnî digirin hevde, bi xwe hevna zarokê di xwedawendo ne, yanî piçikê di xwedawendo ne. Hetî dibên şe'b el elf îlah. Alman doxê terîf dikin, divê yanî hetiyîn kî ne? Hetiyîn zimanekî wan hebû û Hatûşa jî paytextê wan bû, nêzîkî Sîwasê û na Hatûşa heye. Loma jî digotin miletê hezar xweda. Ê ê em jî no ereb dibên mesela navê Xwedê 99 ne di Quranê de. Ê ê me 1001 e em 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 bi 1001 î çûn dixwin. Îzen li cem em dibê vê agirî bi vê nonî bi ev xwedawend in. Î ovê xwedî ovê Îbrom Xelîl bû. Îbrom Xelîl bi xwe ov e. Ew sedo gap e. Ew ovo ku ne ovo Ferit û Nîl e. Ew ku cuhî bi wê ovê xelkê bifetsîne. Şerê wan bi ovê ye. Şerê me bi agir e, bi atomê ye. Zerdeş atom keşif kir. Atom yanî agir e. Lo jî em hindî em em hindî orî em dî loşê xwe dişewitînin. Berê me loşe dişewitandin. Em gerek bi agir bin. Belê belê. بمعنى Sirakî me wano ebedî heye. لا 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 Erê. ما نخرج عن البيت İşte em kê em kê çi bikin? Em bi- Hewlo ditirsin em wan bişewitînin. Ko Em- em- xêr İsraîl dibê çi dibê Îran kê me bişewitîne. Xêr e. Trump dibê çi? Dibê ekê te bişewitîne. Tu berî te İsraîl bişewitînî. Şerê Ereb û gî wehmî ye. Şerê Esîra el Erebî İsraîlî wehmî ye. Derew ne. Hewlo qiçkê Hocer û Sara ne. سؤال عبد Şerê heqîqî şerê me û Kurda û Cuhiya ye. Şerê rastiyê. Loma jî hewno nêlem bi dewlet bin. Fermanê tê serî Êzîdiyan ne ne Ereb tîne û ne Osmanî tîne. دستك الاول Hewno destek in. Êzîdî zêtirê heftî fermanê tê serê wan. Ew fermanê toliyê dîsa destê wan tê daye. Lê bes çi heye? Hewno destê xwe nagirin. Mesela Mengolî kî anîn Mengolî Rojhilata Navîn? Heta vanê vanê hemecî vanê tiştek ji xwe fehm nekirin û gotin peyramîdek ehramat ji qofê mirova çêkirin. Cengîz Xan û Hulako. Jinik Cengîz Xan hebû Xristiyan bî. Babel Vatîkan vê re got vî kerî hoşa bila werê zêrî Bexdadê bibe û werê bi sîngî keçikê Ewropa xwe. Ev kê di Rusya re got ala ses keçikê Ewropa bibira Cengîz Xan û Hulako honîn Rojhilata Navîn ji bo ku şaristanî me xirab bikin. Hedaretê me xirab bikin. Loma jî qiçikê Eyyûbiyan şerê Cengîz Xan û Hulako û Tîmurlenk kirin û Ibn Teymiyê yek ji wan ye. Şerê Hulako kirin, şerê Tîmurlenk kirin. Ê kê ew nonîn? û kê Ereb honîn Rojhilata Navîn? Ereb li Sehrayê, Ereb bin ku ne? Şostanî li Ereb, nav Ereb tune ye. Miletî bin ku nikarî şostan çêkê. Miletî çandinê dike, dora diçînê, renga nas dike, ji ber ku sehra bes di ew ne, di reng in, spî û reş. Xêm reş e, erd jî spî ye. Bes Kurdistan cineton ne ew e, cineton ne hewandê û Eden e. Ew Edenê Yemenê, ew Edeno nisxak ji Edenê me ye, Edenê Kurdistanê ye. Cema Ferdusek heye, ne dûr e mexberê xwînî mirova cînetê di me li Kurdistanê çêbûye. Loma ji dibên Kurdistan mehdil beşerî ye. Yanî bingeha şaristaniya cîhanê ye. Yanî Edem û Hewa li wir daketiye. Ma çima li Kurdistanê ye û çima nê li Kurdistan bibe dewlet e? Ev pirsa no ku pirsa te dibê no ku xistê me di nav Îbrahîmiyê de çi ye? Ji ber ku min nexwest bi rastîya bi vê kûro neherim. Lano heta no vo pirs no bersîv nehatin li dîna din. Ne dîroknasekî Mehmed Xelîl û ki Muhîdîn Kakayî û Felekdîn Kakayî û min Doktor Heyder Umer min dîroknas pir xwendin. Pir ê Kurdo Mihemed Emîn Zekî heta no ku nizin tomarê Kurdo ji ku hatiye. Bizanin tomarê Kurdo heye ji bi dêrî î pêşketî ye, ji homozebînî pêşketî ye. Alman jî got em ji Neandertalan û tomar tev homozabîyan bûye. Ê me. Me genim koroniye. No Misrî dibê me genim koroniye bulgur birê çênê xorin. Me genim koroniye. Çima? No li Efrînê em çem şîva bulgur çê dikin. Girmî nîskê, girmî şaîre, girmî bulgur non. Nonî me, nonî me gulover e. Tenûr e. Birûm Xelîl û Zerdeşt neçekirin tenûrê, şewitandin. Agir, avê, Zerdeşt jî ji tenûrê derket, xwe xilas kir. Îbrahîm Xelîl jî ji agirê xwe xilas kir. Hinek dibên Îbrahîm Xelîl û Zerdeşt nefs yek in. Erê hinek wilo dibêjin. Ne were? Ev heye hinek vê dibêjin. Pir cavê yekê. Bi xwe yek in. Bi xwe Mamosta kemero têçûna li bê ke dirasa tarîxî ke salê Nazariyê ye. Eqda qasdê min lê nazariye ji çond sale dest pê kirî ji ku 2000 sal, her di 2000 sal. Yani Berî mîladê. wextê wan yek e. Wextê wan yani bi xwe bi xwe bi xwe yani nego bi xwe tune ne. Ez bi xwe nazariyê. Nazariyê kî got çêbû? Doxê doxê Babilî û Mîdî di pismamê hev dine bi hev re dizewicin keçikê didin Nemrûd. Em keçikê didin qîza û poçî Mîdyo em didin Nemrûd ne bi Ereb didin Nebxunasir. Em doxê keçikê didinê hewo dibê ez ê tormekê çêkim, bircikê çêkim. Bêjin birc Babêl. Teçîn dikin wê zewicê bi wê bircî. Eno elesas xwestekî qîza û poçî Mîdyo dibê el çawa mezin bî min tu jî li vê sehrayê yanî li Bexdadê ya li vê herêmê germ e ji min re bi tormekê çêke bi cem Xwedê gînê. Fe hetano ku min min mucîzat el alem el qedîm yanî ji mucîzeyê tiştê kevin ji heft ne yek jê hewa. Hetano ku ilim nizanê çawa ew torma hatî çêkirin û çawa ew ava ji erdê diçûye jor û ew oqiso şoristanî û ew bîstan li jor çêkirin û dor doristan ji jor çê gîb av kirine. Çi tîqeniyê hebû ku av giştî jor. Rengê ku wê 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 daristana çêkirine. Wê qesr qûna xwe çêkirine. Loma jî dibê Iskenderê Meqdûnî jî wî jî hat qîza Darius bir, Roxana bir. Wî jî xwest li Babel tormekî çêkê. Lê ne li heqî mir û nikarî çêkiro. Û Ewropî ecêb dibîn dibê eger Iskenderê Meqdûnî mirovekî Ewropî ye çima derê keçekek şerqî dibê. Çima keço Darius dibê, Dariusê Dara, Darayê, Darayê mezin. Lewra jî ez dibê bi xwe Kurd goxetkî pir girîng e, welatê wan bihişt e û hewno çavê wan li bihiştê me ye û hewno ji bihiştê me derketine. Hewno ji bihiştê me derketine. Yanî kaniyê me Kursanê kaniyo pir girîng e. Ez ê qehwê vexim nî qisrê me efû bikin. Û min dirêj kir jî li min bibûrin. Na na gelekî gelek em kêfxweş bûn. Sawe. Gelekî baş bû. Mamoste gihîşt gihîşt gihîştin dawiya ew ê Belê. wekî to wek carê mesela tu mewduekê niştekê te ji cara muqeddimê çêdikê û û tu qelbê mewdû ew li vir mewdû Belê. tu toliyê xwe tê wê hebû. Belê. Yani ez bi hêvî me Belê. nizam birader jî ji min fehm dike fehm nake pişkê ji xwe erebî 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 xotêmak wilo Ez ê nabêjim. xotêmak xweşik yani wek ino ino em vê Netîce encam encamê. vê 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 gotinê me giştekî vê ay me em bi toliyê Belê. ew biçûk ona bibe bibe vê rojtê me bibe em bikin netîce bikin zanê em ji xwe re bikin hedefik. Belê. Suret bir. Bak, bak. Saat xweş. Lê ez bawer dikim encam wê ew be ku tiştê ez nizanim. Belê. A ev avahiyê ku niha Hewlêrê de tê danîn. Ke ku ez bona wî tiştî hatim. Min zanî te ev pêzanîn heye, min ew pêzanîn nînin. Eva dikeve wê programa tu bas dikî yan na? Bi rastî Mola Berzanî bi xwe sofî ne û sofî te dî li cem Yûnanê agnostîk heye, Hermes heye, Hermes li Heramîs. Û li cem Misriya Horus û Îzîs û Ozorîs heye. Yanî sulasî sê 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 ew û li cem Mesîhiya jî sê eyqon heye yanî ber bû rih û laş û Xuda ye. Sê eyqon hene cem Xiristiyana. Li cem Kurdo Kurd heta niha Xalidê Neqişbendî û Ebdulqadirê Gîlanî. Me Xalid Neqişbendê Kurdî li Şamê li kerê dinişt diçû hindê. Diçû hindê. Şêxî Îzîdiyo hew jî Lolişê derê hindê derê. Mirovê me li hindê hene. Bajareke navê xwe dûrî 16 milyon li wir dijîn, ya dibên Zerdeştî ne xwe. Cuhî jî li cem wan jî sê eyqon hene. Çi navê xwe Lucifer û Yahwe û sê eyqon ne. Eynî li cem hindî jî sê eyqon ne. Li cem wan jî Vishnu û Şîfa û Brahma. Brahma. Vo kelepîr kulturo ji hindê û di Rojhilata Navîn de ji ber ku dibên beşekî ji yanî cuhî ji hindê hatine. Û em jî mîtanî em jî yanî mirovê me li hindê hene ji ber ku em qewmekî orî ne. Orî yanî agir sîmbolê me ye. Zedeş li hember agirkê hat kuştin bi destê bi destê Tirko yanî Torano. Projektekî Torano heye ku ned agiro dixwazin ji Stenbolê heta Çînê Îgoro wan jî bi ser xwe dayînin. Dixwazin Xizistan û Qebristan. Hevok xwe memleka împaratorê Mîdya bû. Hev xwe hemû Kurd bûn yanî. Heva împaratorê Mîdya bû. Lê lê kirin Misliman û kirin Tirk bi xwe Tirk Tirk ne ew e. Tirk ne hemû ev hemû ne Tirk in. Tacikistan û Qirgizistan ne Tirk in. Bes kijan Tirk in wanê çavê xwe gulûk. Hewno qewmê Ye'cûc û Me'cûc in e. Xwe kolkê me Kuriş çû sînorek dîwarek çêkir. Hew dîwarî sînê ne dîwarê sînê ye. Hew dîwarê bopîrê me çêkirine. Êstî me li wê derê dîn, li ber wê dîwarî dîne. Ino wê dîwaro me çêkiriye. Ino em hevno goştî heywên dixwin hemû tiştî ser erdê derê dixwin. Ê me em ne wen, ê me em hemû tiştî naxwin. Ê me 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 çewîr nos kiriye, me heywan nos kiriye, me gîb nov kiriye. Me însan oşle kiriye. Yanî kurdekî me yî zaxo heye dokê daro bi hevdu va girê didê, daro oşle dike ji profesora baştir. Oşlekirin heta niha em dorê zeytûnê em em oşle dikin em ji Yûnaniya û ji Îtalya baştir dorê zeytûnê oşle dikin. Em ji tebîetê ji xweza me baş nas kiriye. Û ne dûr e kolkê me Gilgamêş demêk ji derd diye derman jî diye. Hew dermanê lê gerî çi bû? Dermanê mirinê ye. Yanî ne dûr e di pîşê me de li dermanê mirinê jî dîtibin lê naxwazin niha hinek kurdiziyê ji me û naxwazin wê ilmî bi me din. Ji ber ku Gilgamêş sê miho bi rêv û derê derê çoyî Emanosê ye, hekîmekî derê cem Ankî. Bi hekîm re dibê hevalê min Enkîdo mir, sîwarekî hêca bû û hevo mir ez kî jî bimirim. Ez çû padişê bajarê Somerê me ez ê bimirim. Nabe bimirim, gerek ez ji min re dermanekî bibînim. Fero dibê dibê tê herê bajar çoyê Emanosê, ereb dên çoyê Erzê Libnanê ne, çoyê Emanosê ê Kurdistanê. Tê li derê tokî bibînê, wê toyînê tê were em ê bikelînin, tê bixwe û tê berdewam kê, tê tu namirê. Eva destano yekemîn e di dinyê de, destano mirinê, no însan dermanî mirinê bibînê. Dibê li vegerê ve hesik dayî xwe li ber avikê, li ser tetikî Zinarekî wa daya dînayî wê dara dînayî erdê û çûye ovil xwe kiriye vegerê morê kewtî xoriye. Wê moro wê daya xoriye. Ji wê hîngê do mor şahmîran şahmîranê me mor xoriye û wê moro jî derman ji me re. Tu çi til derman çi bikî ki zêr netê do bê Nobe derman. Ji dermanxane tu mezînî suretê me'mar. Li Ebûtêk li Seydeliyê seke mor heye û li devê Loleşê jî mor heye. Ez niho bes têkevim hundir felsefê mor ez ê we hindo bikim. Li bo jî nokakê di vir de bizikirim. Ji ber ku ortoq eke we derbozî li alem alemekî din heye. Hinek dibê ji bin erdê tên hinek ji jor tên û hewno jî dibê noko li dûr Trump ne bin tag û noko tesrîfat û tesrîf dikê dibê ino ino penyodin din hene bi nomerê me noberê me de dihişin lê çavê me nobînin. Domo Elon Musk noko êkê wê guzlîk nobe me dê menî em bibînin û em bibînin vê ro bidivistînin. Lewre jî noko bin tagun tesrîfat no tesrîf dikê sînetorîkê Emerîkî gotî ecele mekin hinek novî ew ser êrd ji bonê bonê. Pêr dibên OFO. OFO. Illuminati û Anunnaki wana. Loma jî senatorekî Amerîkî gotiye vo tiştî dermexin, rastiyê dermexin ji ber ku eql el beşeriyê temil nake. Temil nake. Ji ber ku bavê min bi Mihemed xwepandine, wî bi Îsa xwepandine. Du milyar tu ketî pê Îsa û milyarek ketî pê Mihemed. Were tu bibê rastiya dinê jî her e. Qebûl nabe ê lev dixin. Kêşak mezin li dinyê çêbê. Lewra jî niha programekî li dinyê gî heye bi rêva dibin û î î ditabiqîne li ser erdê. Lo min got gavî destpêkê de min got çi? Min got ortax ji teorî derbazî praktîk dibin. Niha mesela sîstemê bengo me bi online va girê didin. Herek tu herê sîstemê online. Tu nemo tu keş bikî. Perê 500 du sudî nemon. Te derin bengê dikê mecbûr e fîlala dibê çi wela te zewk li fîlala girtin ê vê fîlala wergirt digere here sentro. Kerê fîlalekê tenê û navê bajaro mes mezin li bi navê dizyo te fîlala gi girtin dikê min bibi ta sentro mane manê çi? Mane ez bi bi online bişuxulim. Mane ew snem her to bêjêr Ez perê keş li wir dernexim. Hemû te dojûn sîstema online. Çima? Ber ku tu kê ber sîstemek matrix herî. Em hemû kê online, em civakê niha em rûştin û niha em cem hev di, em biyologî bi hev di re didistîn ew naxwazin. Heva ta enerjiya îcî heva pozîtîf e. Heva pozîtîf e. Zarokê me demê bi axê re bilîzin pozîtîf e. Lê demê bi vê re bilîzê negatîf e, salbî ye. Ev hemû tiştî ser lû ji denoga hemû dikin civaka sosyal li ser TikTok li ser Facebook ev enstrûmentî sosyal ê civakî ne. Çawa civakî ye? Yew tî bes metrax tî tî îftiradî bi hev re jiyan dibê. Yanî îftiradî tê gundikê çavê xwe ke dibê ne hewcî te her urlop jî dibê çi bike dibê em ê ji te re avê û keniya û erebê û gihînin dûr te û tu li hundirê xwe rûştî û Gotî tu çankê tu çû Spanya ber avê. Yekî hebû ereb bû ji Urdunê bû hina Filistînî bû xanê wî nayê bîra min digot wê hêdî hêdî bike zeka em bêjin va jîrbûna pêşesaz lê dibêjin KE wê va karibê ku tu dewsa tu online ji dûr va hevpeyvînê bikî karin weke pergalê te rûnişkandin bidin ser stûdyoyê Tu bi xwe ne li wir î, halbekî tu ne li wir î. Bes karin wilo bikin, heyso tu li studyoyê Amedê yan studyoya Hewlêrê tu hevpeyvînê çêdikî, bes tu bi xwe ne li wir î, tu bi xwe li cihê xwe yî. Tiştekî wisa wê karibin demê pêş bikin. Ha û va tiştê hiştî hijmara me hindik be, ev pirbûna sosyal medya, TikTok, Facebook nehiştî xelk xeyre bike, hijmara xwe dekeve, bê ji bo xatirê semînerekê ya ji bo meşekê. Belkî îro fosbal jî heye belkî îro. Aa, meselê fosbalê. Îro fosbal jî heye we wekî wextî jî şaş ixtiyar kirî zanê. Yani ha we jî. Tu zanî de fosbal jî muamere komple. Tu girê Muammer Qazafî. Ez jî dirim em xwe berê bû bû dilîstim bû balê çi bes ew jî komplot pê de. Komplo. Ber wê we wextî Rast. Ew bora saet çendê Brezîl û Brezîl û ew ji min besat hefto şû. Semînerekî gelekî baş. Hefto şû. Belê ez ê hewl bidim hewl bidim weke ez Bes ez jî gotinek dawiyê bikim bigure. Gotinek dawiyê ji ber ku te got te jî got gotinek dawiyê. Belê. Niha êkî çawa Filistîniya çareserîkî ji Filistîniya re dînin nemo doza Filistînî, Filistînî belo bikin. Wê doza Kurda jî wê çareserîkê ji me re dînin em tev miletê di Rojhilata Navîn de. Kurdistanek serbixwe wê bi hember vê programê zehmet be. Lewra jî ez bawer dikim serok û rêberê Kurda gihîştine wê wê baweriyê ku belkîm dewletek Kurdistan ji me re qebûl nekin lê belkîm ji me re wek çandî yanê kantonên çandî ji me re qebûl bikin. Ez ê hinek pirsên hestiyar bikim gel te. Belê. Niha tu gor nerînê Ocalan û nûştinê wî û axaftinê wî piştî hate girtin ta îro tu çawa dinirxînî bê yanî wilo zelal dixwazim tu bibêjî. Bi rastî vo 40 salo vo programo çê bûye ez bawer dikim niha carna Muhammed no çe dikin istim me em bi îşna ro dibin em nizonin em bi xwe di programê xelkê de ne. Yanî divê ku Ocalan û hevalên wî di 79 de doxêkê partî elan kirine. Yanî wana silif çepê Tirko elan kiribûn ki partî çep û paşê Ocalan ji min ge carekê gotibî ez xwe misliman jî bikim keşîş yanî îmamkî misliman a. Lê yebdû programek hat ku bibe wele partîkî Kurdistanî çêbike. Û hevalê wî jî hevalê ew ne yanî hevalê umemî ne yanî biratiya gelan e. În destpêkê de ne în îro. Wek Duran Kalkan çend kes hene ne Kurd ne. Ez bawer dikim vo programî Sovyet xilas bû û canê digot iştirakê muşeyedê. Û programek hebû di Rojhilata Navîn de elesas bi ramana Ocalan gerek Rojhilata Navîn bata biguhartin. Yanî programê wî programekî navnetewî ye ne çarloqiyên di navbera Îran û Tirkiye û Sûriyê de. Yanî ez dibêm ji Haflezin mestir bû, ji Erdogan mestir e, ji Xumênî mestir e. Programa pkk ji ber ku deh qenatê wî fedaî hebûn û qenatê wî yê ezmanî berî dewleta Sûriyê bi ezmên ket. Perê wan ji ku dît? Ma te rast bi te postik yo jî tu çû pehliyê te karek kir û te perê alîkariyê dan qenatik milyonek dolar bes dan Danîmarkê ji bo rizqetiya ezmên û bi 45 milyon dolar ez bi xwe çûm Ehmed Kaya got hev hev ev bînaya ku hemû stûdyê tirko batir û zengîntir e. Hev 45 milyon dolar li wir ta Brukselê. Çima Brukselê? Brukselê ber paytexta Ewropayê. Destê Ewropa diçî dundir me Kurdo de heye. Yani ev programa ji me mestir bû. Programê PKK. Loma jî min govî dî te re û destpêkê got çi? Min got carna programên hotine nav me ne Tirk û Îran nikarî çêkê. Tirk û Îran û Ereb, Faris nizanê vê vê planê mezin çêbike. Pirsek din, Netewa Demokratîk Biratiya Gelan çêkirinê PKK ye lê hatiye sepandin ku bê bê rêvebirin. Hatî jê re nivîsandin. Aynen. Rast dibêje. Û bira ez Û bala xwe pê de piştî 40 salî program eynî wek întegrasyon li hev didin. Birayê delal û ser pirtûka Abdullah Öcalan nivîsandiye. Tu pirtûk Abdullah Öcalan nenivîsandiye. Tenê çik nivîsandiye ew jî xuya ye. Çi xeberê heqaret heqaretê li Kurda bike tu zane wiya ew qelema wî yekî din nivîsandiye ser navê Abdullah Öcalan. Ev ê tiştê ser Öcalan re hatî nivîsandin giş tevdekê Tirk hazir kirine xistine pêşiya wê. Belkî ji Tirko jî mestir be ez nizanim. Rast e. Zade çima? Zade çima? Rast e. Na min berî vê bi 20 sala ez hatim Ewropa ji ber 27 sal li vir me. Komelok li Bûnê heye beyanek derxistin û hingê Öcalan heft salê xwe di hepsê de çêbûbû. Beyanek dan min, min dît dibê hevû jî çî Îmralî derketiye ev beyana û fermû bela dike li komele bixwin. Min sex min xwend tê de berî vê 20 sala ha ne naka. Dibêje Atatürk mirovekî baş bû. Atatürk Cumhuriyet Republik çêkir feqîrî zû mir zû nemiro wê demokratiyê di vê cumhuriyê de çêbikira. Berî vê 20 sal û pesnê Atatürk dayiye. Wavê kî xwedonê Atatürk Atatürk xwe ji Selonîk hatiye. Dayika wî bi şerbak îslamî ketî Osmêla. Yani xwe ji atfal yeteme ê wan mezin kirî, wanê didin mezin kirin. Kes eslê wî nizanê. Û wek eynî voyîna ku nav lê kirin ku eva kurê şer'a xwe ne şer'a mala şer'a li der'a ket dibe ev ne malbeta we. Ne û meto wî metik wî li der'a girtin pere donê û bibe bibe meto Ehmed Şer'a me. Pere donê. Yani kes nizanê ev li kê ye. Belê. Mamoste te car cara qala Mîtra kir. Mîtra û Iraq, Îran, Xelîl, Nemrûd. Ez bi xwe li Nemrûd hatime. Me em dibin Nemir. Koma gel. Koma gel. Koma gel. Çiyayê Koma galê, koma gal, belê. Çiya Bêlî, Nemrûd. Ew peykerê van mirovanan pirekê xwe girêdayî ya bi Grîka ve jî hene. Belê. Yunanî. Pir kes dibên Semîsat, Semûsatê zate hemberî ev ye. Em bên hemberî Kobaniyê ye, Sûricê ye. Yani dibê pir berê zanyar, fîlozof, filozof li wira pir bûn. Ki di wir de çûn Grîka, li Grîka hatin vira. Ew derdê wan giran e. Ew Mîtras, Mîtras pir bi nav deng e. Ez bi xwe vira me lê tim nêrînê me bi Sovyetê û solcilxiyê û bi çepê. Tim dûrê miletê me bû. Em gundî xwe nizanin, em mala xelkê zanin. Ji bo wê. Ev tiştekî te gidoyî kir. Eyak ji wê girotiş te gotin. Hemû feylesûfê Yûnanê derewcî ne, yek tune ne hemûyê Kurdan ne. Eflaton û Aristo û Platon û Feyzexors novê Zanî dibe ku hinek bibînin ev şofînîzm. Novê van yekî tune ne. Novê van yekî tune ne. Ew ilma hemûyê Kurdan ye. Ne Platon heye, ne Aristo heye, ne gule İskender tune, Aristo jî tune ye. Çû İskender tune û Aristo istozê İskender e. İskender tune ye. Eger İskender hebû, çima bajarekî li Ewropa navê xwe İskenderiyê tune ye? Çima li çima li Misrê İskenderûnê heye? İskenderûn, İskenderiye û li Efrînê jî İskenderiye heye. Efrînê jî İskender heye. Çima çima li Ewropa İskender tune ye? Yani navê İskender Navê bajarê Sûriyê Erêm, Toros, Amanos, Benios, Tarsus ev nav tîpên Yûnanî ne, tîpo sî Yûnanî pir bi sî bi kar tîne. Bes destpêka xwe bi xwe Kurdî ye. Toros ji ji Tor hatiye, ji tav hatiye, tavê rojê ye. Yûnanî hatî kirin sîn yanî tîpa sî lê zêde kirine. Belê, peykerî. Yani ke em li vir hatim ez Düsseldorfê. Belê. 35 sal min li vir e. Oh, maşallah tu bike bitir. 35 saliya xwe min li vir nivîsand. Bijî. Ez sertraş im. Paşê jî li vir min taksî dajût. Belê, ez te şükür taksî min. 25 sala şin. Belê, ez da 8 sal me. Navê Bes bi xwe min mehedê min elektrîk xwendiye. Belê. Ses navê vê pirtûkê. Belê. Pêçiyekî diçû tetigê, sîlahê, vegeriya gêşt û pênîsê. Esas ewa belgeyê xwe ewa. Ez çito bûm, çima bûm nifîskar? Min dixwest ez her bûm gerîla, vegeriya matim. Zanî me pêşî. Eynî wek Yehya Silûk. Ew jî gerîla bû. Zanî pêşî divê me me xwenaskirin bida ji hev re. Lê em diketine ser rast, em germ ketine semînerê. Mamosta tu karî bi xwe xwe nas kiribû. Baş e, em ê ji te dest pê bikin. Meriv dereng jî bike ne xirab e. Belê. Ez Doktor Caso pisporê dramaturgiyê, Kurdê Georgia, eslê xwe Serhedî. Ji peykersazî, şêwekarî û dramaturgiyê hatine felsefê berhema didin. Bajarê Kölnê dijîm, 30 sale vira me û demekî nêzîk de hêvîdar im pirtûkê min ê bi almanî derbên. Ez Tu xwe Kurdê George. Întelektualekî Sovyetî me û hinekî veşartî me xwe hemû min gotiye rêberî jî nayme wan civîn kombûna demekê profesor bûm beşa sînemê de li Zankoya Selahaddîn Hewlêrê yanî wekî Kurdê Sovyet yanî Belkî yek ji wan im ji Kurdê Sovyetê ku hewqas sal li welatê Kal Baba yanî life dît. Xwe jî Kurdek Êzîdî me, şêxê Êzîdiyan me. Ya ateîst im û gelek bala min kişand evê lê mixabin bi vê gotûbêjê Siyaset û dîrok û te verdibû belê. Ya na zanî rast bêjim min wekî pozbilindî nehesibînin kêm tê me civîna. Heger ne babetekî ku bala me bikişînê ewca derdê min û kula min ev başûr e û sekularîzmek başûrê de bê damezrandin û min wekî em bêjin xalekî hêviyê çêbû ku ev mizgefta Barzaniya yan Abrahamiya min hezar car xeber li Mesrûrî û li wan Barzaniya kir û pey re studentê min û cemaeta Hewlêrê hevalê min gelek hene gotin ku ne ew tişt e. Yanî min got stûyê we bişkê ma kêm hebû ew quzil zêde kir. Belê 4000 came heye. Belê. Em pêwîst e niha. Pêşbirkê li gel dinya wan heywana ereba bikin gelek hêrs ketin. Başê cemaetê got em got Abrahamiye tiştekî bin perdê de çêdibe û bîngo min got balkêş e yanî û wisa jî çêbû ev babet ev çavkanî hate dan birayê rêber Ji kek Îbrahîmî ez nasîm û gazî min kir lema jî bi kêfekî xweş kêmê hatim. Onca rastî min xwest ez dîsa jî evê mecalê bi kar bînim bila heval xwe bidin nasîn. Bo min jî balkêş e em nas bikin kî hatiye, em kî ne, kî çi giranî lê heye û çi ked lê heye. Dawiyê belkî bêjim. Hez dikim eşkere jî bikim ser sê trîlogiya dixebitim ez. Trîlogiya pêşin xezîna dramaturgiyê ye, teoriya senaryoyê banda yekê nêzîk dibe ku derbê, doktora min ser wê ye, paradigma struktura sê aktan, metodîka Hollywoodê. Ew wekî em bêjin ku netewa me fêrî nivîsîna senaryoyê 90 deqe û 120 deqe be. Wê derê jî praktîkê de min ew kar îna lê hîn nebû. Mixabin genima min çû ser erdî. Genima min ne wekî Îsayî digot genima min neçû erdekî vedayî mixabin. Trîlogiya du da hebûna tunebûnê ye.